Êvara we bi xêr bînerên Çerpel Medya û Peyv TV. Îro dîsa em bi xelekekî nû û bi du mêvanên hêja bi we re ne û her wiha Mamosta Elbaqî jî li gel me ye. Em ê pêşî ev bûyerên hayê ku dawiyê li li Rojavayê Kurdistanê qewimîne em ê hinekî behsa wan bikin û li ser wana mêvanê me dê hinekî bîr û boçûnê xwe pêşkêş bikin. Lê pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin kurte vîdeoyekî me heye. Piştê kurte vîdeoyê tê Mamosta Elbaqî her du mêvanê me birêz Melek Demirtaş û Kurdistan Elî bide nasîn. Em bira hevalê me re jî ye anha kurte vîdeo me. Belê her du mêvanê me Kurdistan Elî hûn bi xêr ser seraser çava hatine û Melek Demirtaş cenabê we jî bi xêr hatine û Mamosta Elbaqî em ji bo te jî dibêjin bi xêr hatine carekî din û em ji bo hemî temaşevanê me jî dibêjin bi xêr hatine em hêvî dikin bi hev re bernamekî bi kêr te bi hev re gudarî bikin bişopînin û her wiha dîsa ez dibêjim bi pirs û têbiniyên temaşevanên me dê bernama me dewlemendtir bibe û kerem ke pêşî em her du mêvanê xwe bi ewa re temaşevana re bidin nasîn û paşê em derbazî bernameyê bikin. Belê spas kek Mêrza, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn te bi xêr û xweşî hatin. Her wekî dî jî em xêratinê bi her du mêvanên xwe yê ezîz dir dikin. Kurdistan Xan wekî dî jî Melek Xan. Kurtejiyana her du mêvanên me yê ezîz Kurdistan Elî çalakvaneke Kurd e bi rastî li hemî cihên çalakiyên Kurdistanî çi ji dervî welat çi li hundirê welat hertim hazir dibe. Îro ro çalakvaneke li Almanya dimîne li bajarê Aachen. Li wir jî gelek berpirsyarî li ser milê xwe hilgirtine, berpirsyara komela Aachen e ya Kurdên Aachen. Her wekî dî jî endamek bû di komîta ya Koln ya Mehrecana Koln ji bo referendomê sala 2017. Her wekî dî jî em ê dibînin di Federasyona Kurdistanî ya Revenda Kurdistanî li ji dervî welat li diaspora her tim jî ew beşdar e di nav vê de. Wekî dî jî cîgera serokên revendê ye li herêma Dusseldorf. Bi rastî jî berpirsyarê wê gelek e, her wekî berpirsyarê di di ber tora dilsozê rêbaza Berzanî de li Ewropa. Ez hêvîdar me rast xwendibe. Her wekî dî jî çalakvanê di warê cilûbergên Kurdî, di warê Newroza de her tim jî li dar e. Îro ro yanî birêvebiriya nedewatên an jî semînarên siyasî û civakî an jî çandeyî her tim ew xwe dide pêş û wa jî îdare dike an jî birêve dibe. Her wekî dî jî çalakiyên wî di warê civakî û malbatî ji bilî meselê siyasî di wir de jî xurt e li Ewropa. Bi rastî jî em ê dibînin li hemê mehafilên Kurdî yê ku çêdibin. Xelka me ya Rojavayê Kurdistanê ye ji me re gotî xwendina wê çi ye dara ew kar bêje. Wekî dî jî ez bawerim yanî ew cihê xwe diçespînin hemê çalakiyên ku lê hazir dibin. Hevala me Melek Demirtaş ew jî xelka me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1990 li bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Xwendina xwe heta astaya amadayî tewaw kiriye. Wekî dî jî di şano de sê sala di şano de xebitiye wek şanoger û heft sala jî di rojname rojnameya Ronahî de kar kiriye di beşê Kurdî de çi di warê siyasî, civakî û di warê jinan de hatiye li ser rawestiye û nivîsandiye. Wek wergervan di navbera sê zimana de kar dike, zimanê Kurdî, Erebî û Tirkî. Wekî di hersî zimana jî tê dizîreke û wa bi kar tîne. Her wekî dî jî fotograf e di warê rojnamevaniyê de. Wek malbatî du zarokên wê hene îro li Swêsra dimîne. Ew jî koçber bûyî wek me hemî Kurda kesên diaspora di xwerî dibin. Bi kurtayî ev her du nin xwişkên ezîz heger tiştekî zêde li cem û hebe me kêm kiribe hûn karin bînin ziman ew derfet li cem û her duka jî heye. Belê. Belê kek Mirza. Belê we diyar e ew kekî têbiniyê wan tune. Gelek spas mamosta Elbaqî û carek din em dibêjin hûn bi xêr hatine û derbazê mijarê xwe bin bernama xwe. Spas mamosta bes xalê hebû mamosta anî ziman got ji ber xwendinê ez ê ji mamosta û ji temaşevana re bînim ziman ez ne min zanko xwendiye û ne peymangeh bes bekelorya Erebî ya Sûrî û her wiha em bi riya korsa û bi riya navendê xwe yên partiya em fêrî xwendina Kurdî, nivîsandin û xwendin û her wiha ez ev pênc salê min e tora bi sozê Rêbaza Barzanî de wergerênim ji Kurdiya Badînî tîpên Erebî diwergerênim tîpê Latînî ez vî karî jî dikim bes bawernama ne zanko ne peymangeha li def min nîne. Tu gam kirine spas gelekî bo va zanyariya. Belê kek. Belê gelekî spas û em Melekxanê te temama tiştek din tune tu pê ve zêde bikî? Na spas birêder anî ziman. Ew. Baş e Newroz Xan ka em derbazê bernama xwe bin mijara me ya ewilê. Belê em dizanin ku eva demek ye ku li Helebê problema her du taxê me yên ku Şêx Meqsûd û Eşrefiye li li Rojavayê Kurdistanê heye lê heftekî berê di navbeyna Rêveberiya Xweser em bêjin û û her wiha Hesedê û ew kê çi ye Ehmed Şer'a peymanekî pêk anîn û di wî peymanî de her du taxê me gotin dê wek xwe bimînin û her wiha gotin dê asayîşî ji aliyê Kurda ve were kirin û piştî lê ew asayîş dê girêdayê hikûmeta ya jî îdarehayê nû ê Şamê bibe. Ez ê ev qesa bêjim û ez ê ji we re bihêlim. Wek rojnamevan ez ê cara he ji pêşî ji Melekxan dest pê bikim ku rojnamevan e divê haya wî zêdetir jî hebe ka em binêrin çi dibêje ji me re. Yanî li wê çi bû, çi heye, niha rewş çi ye û bi rastî hûn bawer dikin ku hikûmeta Katî ya jî ê dewamî ku ew peyman di wê de bi cî bibînin ku Kurd bi xwe îdare xwe bikin di wan her du taxên ku ku di nav xalên xwe de jî gotine Heleb bajarekî Sûrî ye lê her du taxên Kurdî jî dê tê de wek xwe jî bijîn hûn çi dibêjin ji bo wî? Belê destpêkê spas dikim ji bo tevlîbûna vê bernamê jî. Ji bo îtîfaqê ji xwe yekê Nîsanê rastiya vê îtîfaq hate çêkirin ji bo yekê Nîsanê îtîfaqê navbera her du taxên Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re hat kirin diriya em bêjin hikûmeta demkî bi hev re hat kirin. Ji xwe ez dibêjim ew îtîfaqî ser 14 benda hatibûn çêkirin. 14 bende hebûn ew bendane wê bi demê re werê kirin her 14 bende ne bi carekê re bi demê re bê kirin yek ji wa benda jî gotibûn wê ew her du taxane bi aramî jiyan kin li gorî kulturê xwe çanda xwe evaya wê jiyan bikin û ya duyemî jî ku divê qesedê hêzê YPG YPJ divê tevlî û çekê xwe ê giran ji wir derkevin. Ev benda ya yekemî ji xwe îtîfaqî çêbû ew nû got ku wê ev her du taxane giring in taxê Kurdî ne. Pir erê di Heleb di weke cografî de rastî mezin e stratejîya wê heyî û yek jê Tirkiyê gelek di daxuyanê xwe de û gef jî xwarin ku Heleb em ê têxin yekê wek wîlayeta Tirkî de. Ez jî gelek gelek mijar rastî ser hatine kirin em ê niha mijara tîfaqê de bin. Ser wê tîfaqê hat kirin ew tîfaqe kirin ku ji bo her du aramî di navbera ku ti rewşên leşkerî yan girtina Kurdan tê de çênebê û bi aramî bijîn û bi çanda xwe û bi zimanê xwe bijîn û ya duyê me got ji bo kişandina hêzên eskerî ji xwe ji wir hatin kişandin. Du heme ê hêzê li wir çi YPG, YPJB, ÇML, QSDM tevlî û çekê xwe ji wir derketin û radestî asayîşê kirin. Asayîş ya di bin sîwana rêveberiya xwe ser de û di bendê de jî hat kirin ku esîrê ê ku di her du terefa de werin radestkirin û bijî tebadul esra çêbin. Dûr de ew jî çêbû di 146 esîr û ji wana 79 ê em bêjin wek bê leşkerên em bêjin yan çeteyên em jî nema zan bê çi navî wa bikin ê girêdayî di hikûmeta demkî bûn. Piraniyê ê girtiyê gel ê gel ger bêjin ê leşkerên wê Kurdî yan jî bêjin bi ger asayîş yan hêzên Qisedê piranî hemê ê eskerî bûn. Lê girtiyên ku hatine guhartin yê yê Kurd yê destê hikûmeta şera de piranî sivîl bûn, jin bûn û hem yê esker pir kêm bû di nava de. Heta em karin bêjin piranî ji wan jî ê ê di nav saziya de kar dikirin lê girtibûn esîr ev jî ferq yanî ê me piranî esîr ê di nav distê li Qesedê de em bijin YPG YPJ ê ku li Şêx Meqsûd piraniyê leşkerî bûn û yê di nav distê hikûmeta demkî de exle piraniyê wan jî ê sivîl bûn yan jî ê got saziyê civakî de kar dikirin. Rastî ev tiştayê jî çêbû ev ev tiştayê di çarê Nîsanê de hat çêkirin. û niha jî di gotin divê wê di xalekî dî de jî wê wê hin berdewam bikin bes niha ev rawestiyayî rastî ji ber çi wê rawestiyayî hîn ne zelal e. Lê gotin wê ev taxana wê di tenê di bin kontrola asayîşê de bê û di bin sîwana rêveberiya xweser ne di hikûmeta demkî. Ev her du taxana taybet girîngiya we hey wê heta saziyê wê civakî wê li gorî ê ku hatine ra çêkirin wê li gorî xwe bimînin û dibin rêveberiya xweser de bimînin. Tê wê eleqedarê hikûmetê zêde jê tune bê ew biryarên ku hatibin kirin jî wê dîsa di navbera we îtîfaqê de hatine kirin wê li gorî we rîziknameya wê bimeşin. Belê gelekî spas ez bêm bar rêzdar Kurdistan Elî ez ê ez ê pirsê bi awakî din bikim di nav peyma di nav peyma xalên peymana wan da wek mêvanê me Melek jî behs kir divê ew kesên ya jî asayîşa ku wê derê diparêze di nav girêdayî ew kê bibe rêveberiya xweser be û bajar jî bajarekî Sûrî ye û tu taxên Kurdî ye eva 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 di nava xwe de çiqasa nakokin ya jî çiqasa li dij hevin ku meriv çiqasa dikare ev eva xapandinekî nîne gelo ji bo siberojê meriv çiqasa dikare pê bawer bike û wekî din cenabê te çi dibêje. Belê mamosta dest xoş. Wala min jî baş guhdarî li hevala berêz Melek kir. Ev xalên li def wê heyî belkî ev zanyariyên zelal li def min nebûn ber vê revketinê yan jî vê îtîfaqiyê. Bes weke diyar wek em dişopînin bi tevayî hêzên YPJ, YPG ji wî cihî hatine vekişandin û weke hûn hemû dizanin Heleb bajarekî Sûrî ye û ne girêdaye bi em ê bêjin bi Rojava ve yanî demografiya wê ne ya Kurda ye bi rastî. Bes du taxê sereke yê Kurdiş kevnar de dûr de ne û ev esayîşa îro ku wa biparêzê gero esayîş tenê wê karibê va kesa biparêzê ji bo yanî ev cihê pirsyarê ye çima nê wê hêzê wayên eskerî derkevin wê hêzê esayîşê ew hêza esayîşê tenê bimînê. Bi rastî ev cihê pirsyarê ye li dev me jî bes ev îtîfaqiya ku çêbûyî û weke ragihandina şopandina me yê ku em dibînin ew serperiştiya destê Tirkî de ye ser û heta îro jî min li nûçena guhdarî kir Tirkî anîbû ziman yek heye berpirsekî PYD ye yan jî rêveberiya xweser Bedran nizanim çiya tişkî wisa gotiye em guftogoyê bi hikûmeta şer'a re dikin taybetî ji ber rewşa Helebê û lê ne rû bi rû goma hûn rû bi rû got na em ne rû bi rû danûstandinê dikin biriya şer'a Tirkî gotiye divê biriya şer'a em danûstandinê bi va hêzên rêveberiya xweser re bikin û weke tê diyar jî ev îtîfaqiya ha encamê wê netîca wê wek erebî dibêjin bi rastî niha ev weke şolê deh roja ye ew êrîşên tund li ser bendava Tişrînê dibê ew hatiye rawestandin her wiha jî aramîkek istiqrarek emnek di nava Helebê de û di her du taxên Kurda de hatiye encamdan li ser pratîkê ev tê xuyakirin û wek dî bice defo zelalînê dî hebin dibînin. Gelek spas. Gelek spas mamosta Elbaqî ez ê bawakî din jî cenabê te bipirsim. Em dizanin ku du tax jî li nav Şamê de heye ku ewana jî taxê Kurdî ne û hema hema bêje ê ku li wê dijîn Kurd in û taxê Kurdî ne. Çima li wê pêwîstî pê nabînin ku asayîşa Kurdî li wê bi cî bikin û aramî li wê hebe û wek çima li Helebê dixwaz ew dikin ku dibêjin ya jî niha dibêjin ku her du taxên Kurdî divê divê di bin asayîşa di bin îdara ewkê Kurdî de be HSD ya jî YPG de be û em dibînin ku ji niha ve hêdî hêdî ve dîsa nakokî di navberê de heye çar her çend çar roj e jî ev çend çar roj e ku ev peyman hatiye îmzekirin lê em dibînin tê de hê tiştên ku li gor wan peymana nînin dîsa rû didin cenabê te çi dibêje? Belê spas kek Mîrza bi rastî pirsa te balkêş e. Her du taxên Kurdî li Şamê Riknidîn û Zorave henin rast e li wir xwe jî xwedî bû min li Riknidîn baş ma min. Mesela hebûna Hesedê li ku? Hebûna Hesedê li taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd hebûn û bi çekin giran jî li wir hebûn. Îro ro ew çek li wir tune ne, li Riknidîn û Zorave li Şamê tune ne. Ji ber vî hawî yani bes miletê sivîl li wir in, miletê me yê Kurd û zaten gelkî ji bo gelek ji wan entegrêr bûnin yani asimîlêr bûnin, bûnin hema nîv Ereb jî. Lê belê ev taybetmendiya her du taxên li Helebê bi rastî tiştekî gelekî giring e. Ev peymana ku çêbû di nav Hesedê de û hikûmeta Şerih wek ku hevala her du hevalên hêja tiştin baş anîn ziman peyman bi çar 14 xala bû rast wek ku hevala Melek jî got gelek jê yani mesela dibêjin ew her du tax wê di bin destên asayîşên Kurd de bin digel ku Ew taxa Helebê gelek tax nav bajarê Helebê wê taybetmendiya wê hebe mesela civakî mesela heta çandeyî û dibe jî di her du taxan de karin di gel zimanê erebî zimanê kurdî jî bixwînin. Yani ev tiştekî gelekî qezencek mezin e. Ew naxwazin ew leşker bi bi tank û topên giran li wir bimînin. Ji ber vî hawî ji Hesedê xwestin ku xwe vekişînin rojava rojhilatî Feratê. Bêguman peymanek baş e ji ber çima her du tax jî da dorpêçkirin hatibû tên dorpêçkirin Kek Mîrza. Yani ew xwarin û vexwarin çûn û hatin ew nemabûn. Yani xelkê me jî li wir gazin dikirin ji ber ji ber vî awî ev peyman ez bawerim pozitîvê wê yani başbûnê wê gelektirin ji Ne başbûnê gelek henin gazna dikin nu îro ro Hesedê her du tax spartinin hikûmeta şer'e ka çi dest pê ma. Na, xelkê me li wir divê xwedî bibin, divê jiyanek bikin, divê herin û bên, derkevin, taxê Helebê dî bigerin, xwarin û vexwarin de were ji ware. Wekî dî jî ew gelek sînor wek çi jê bêjin post xistibûn nav her du bajar, her du taxa û taxên dîtir. Ew divê bê hemî rakirin. Yani gelek tişt hene bi rastî dibe xalên her çar 14 xalan tiştekî baş e ji bo her du terefa. Îro ro tiştekî balkêş heye Kek Mêrza. Wexta hikûmeta Şer'e yanî danûstendinê bi Hesedê re dike, wek dewletekê bi dewletekê re dike. Ev tiştekî bi wan nexweş e, bi ereba nexweş e. Lê belê bi me divê baş e yanî tiştekî baş e. Nûrû heta ana jî taybetmendiyek Kurda eger em bêjin, eger em bêjin Hesedê yani hêzên demokratîkê Sûrî eger em bêjin Kurd in yani ji ber piraniya we jî Kurd in bêguman. Hinek dibêjin Erebê na Kurd in û ser serkirdê wa jî Kurd in. Demek ew mesela ne navçeyî, ne navçeyî ya siyasî ya ku îro ro em ban dikin û dixwazin ji Sûrî tevahî bibe, îro ro di vê peymanê de çareser dibe. Di vê peymanê de xuyakirin. Wexta hikûmeta Şerih û Hesedê bi hevdûr vê peymanê de dikin, peymaneke û her du heta jî wek ku hevala me Melek got, êsîr êsîrê cem her du terefa yanî bi hevdûr hatin guhertin, ev jî tiştekî gelekî barkêş e û tevî tiştekî gelekî hêjayî. Belê. Li vir tiştekî din heye, hikûmeta Ehmed Beşer heta niha ji bo îdara Sûriyê bi giştî em bêjin ew kekî naniye divê her hemî Sûriye ye û em tu cewazîkî tê de naxine navê û ji bo tu herêmekî jî ew kekî taybetî jî danayne wek feder wek Kurd anha çiye ene kese û gelek kesên din dibêjin divê divê bi federalî hebe ya jî bi awakî din be. Viya qebûl nake, viya îtiraf nake, lê lê bi awakî tên tê di nav Helebê de du taxê Kurdî hene ji bo wan otonomî dibêje eva çawa dibe? Yanî nakok ne ya jî eva îşaretê wî tiştî nîne dê dê Rojavayê Kurdistanê bibe federal ya jî bibe otonom bi awakî din. Zanê ket Mîrza mesela Ehmed Şere îro ro gelek tişta newêri bike ji ber ew hêzên çekdar yê pêre mesela Kurdî qebûl nakin. Mesela go ev welat welatê Sûrî dibêjin welatekî Ereb e û ke mesela Erebê Sunna divê hemî Sunna ew hukum bikin, hukumdar bin. Ev pêkhatiyên ku di hundirê Sûrî de divê zû zû mafê wan neyê dan. Lê Ehmed Şera ez bawer im ez vê gumanê dikim wek serborekê, wek tecrûbekê çêkir îro li bo her du taxa. Wê bibîne reaksiyona vî miletê Ereb ka çiqas e û bi rastî jî belkî ana tu ser medya Erebî naxwîne Kek Mîrza. Medya Erebî ew perçaş xwe dikin dibê çawa em hikûmetên desthilatdarî destê me de yî îro ro em dan û stendinên HSD dikin wek esker wek leşkerê welatekî dîtir wek welatek dî yanî ew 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 hestê wa bi vî rengî dide xuyakirin lê belê şerع li dîmenê dinere heger ev mesele çû serî bêguman wê hêdî hêdî gavin baş bi alî pozitîv bi alî kurda de bê dan di pêşerojê de. Bi taybetî em ane werin ser xala mesela Kurd û Kurd pey rêkeftinek li du hev çêkirinin û bi çi rengî wê şandek yek şand here Sûrî here Şamê wê bi çi rengî danûstandinek şer Belê. Belê. Belê gelek spas ji bo vî xalî eger tiştekî mêvanê me tune bin ku bas bikin zêde lê zêde kerem ke. Ji bo rastî Hevalê me tiştek anî ziman Abdullah Baqî got ku ê ji bo heta ragihandinên Ereba dema ev îtîfaq ji navbera her du taxên Kurdî de hat kirin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heta dua de got danîbûn siltat siltat li îdara zatiye min asayiş û bil ehra danîbûn teht emn daxilî aid li sultat li îdara zatiye yani heta ew weke uxtê dibêje ciyekî sultat demekî wek bêje wek ken û îxtîfaqêk bi dewletekî dire dikin. Nav ragihandinê xwe de zanin jî bi xwe bi xwe jî her jî zanin ku di çi di milê rêvebirinê de çi di milê leşkerî çi di milê siyasî de hêzek heye cê baweriyê û gel piştgiriye bes Ereb bi giştî rastî birayê me Ereb bi giştî em bêjin meselê Kurdî hinek jê ev di zihniya Be'es de ne ne îsal û ne ji ber sedê sala hatî çandin ku Kurd ne xwedî tiştek bin. Dema dibine xwedî statoyek, dema dibine weke îtîfaqekê, rêbendek yan peymanek bi çi bi şer'e re çi di navbera kesê dir tê çêkirin wilo bi wa balkêş tê. Dinya giş karin li hevdû re dijmintiyê bikin dema dibin mesela Kurd tên gel hev. Ev tiştekî dîrokî heyok an tê meşandin. Belê gelek spas. Belê bes xaleke biçûk heye dixwazim ez jî bên û ziman derfet hebê. Kerem. Di wextê rejîma Be'es Beşarê berî rûxandina rejîma Beşar û ya Be'es her wiha her du tax bin kontrola va hêzên Kurdî de bûn Esayîşê û YPJ û YPK'ê gelo pirsyara min ev e ma wê demê otonomî bû ji bo Kurda îtîrafek bû bi mafê Kurda Ne, yanî ew çi bû? Wextî di wê demê de niha bi bereva jî eve peymana nû de, îtîfaqiya nû de divê hêzên eskerî jê derkevin esayîş wek parastinekê weke heta weke trafîkekê yanî rawestênê yanî biparêzê di wê de de. Ev nêrînan bide nabê mafê otonomî ji Kurda re û yan jî nabê îtîrafek bi mafê ku miletekî em miletekî ser erdê xwe ne. Yanî doza me dozeke mezin e ne ya du du taxê bajarekî ereba bin Heleb û Hums û Hema û Şam xeteke sunnî bi hev ve girêdaye. Yanî ev nabê cihekî ez nêrîna min de ez nabê cihekî ku em bêjin me qizincek dest xwe ve anî Ev her du taxê he Kurdê me tê de parastî bin. Yanî Kurd îro em li diaspora ne. Em parastî bin bin nîzama vê welatê ku em tê de dijîn. Gelo ew cih dibê Kurdistan? Gelo ew cih dibê mafê me? Em dibin xudanê bes em parastî ne tê de. Yanî bi vî rengî ye. Îro Rojavayê Kurdistanê ku her du hêzên Kurdistanî yek dengî û bi yek helwestî rajne pirsgirêka me ya doza Kurdî û her ne Şama paytext bi şerê re rûnin û deng li ser masê wextê îtîraf mafê me bû me bi dest xwe ve anî la merkezî otonomî yan jî federalî yan jî rêveberiya xweser bi îtîrafek dewlî pê bû hingî me maf bi destê xwe ve anî. Ev ez vê nêrîna min bi vê xala heye de ye. Ya axir ez xwe naxwazim nîqaş bikim ji bo we dihêlim lê lê em dizanin ku helbet wê derê belkî perçekî axa Kurdistanê nîne lê bi piranî du taxî wî Kurd in di nav sîstema demokrasiyê de li welatê Ewropa jî cenabê we baş dizane ku ku civakekî doza zimanê xwe bike, doza çanda xwe bike, doza jiyana xwe bike, demokrasiya welatên Ewropa de wî wî ew kî didin wana mimkun e îdara îdara Ehmed Şer'a em wisa bêjin belkî bibe demokrat ew jî bi wî awayî bi wî sîstemî ji bo wan gotiye baş e em li vir parêzin wek mamosta Elbaqî jî behs kir heta behsa xwendina zimanê Kurdî û perwerda zimanê Kurdî jî heye tê de em dibêjin eva tiştekî xirab nîne baş e divî divî destpêkî de yanî divî destpêkî de tê tê mana ku dîsa mamosta Elbaqî got îtiraf îtirafa bi hebûna Kurda ku Xwedê axin, xwedê netewe ne, xwedê ew kin di wî di wî cografyayê de îtirafa wî ye jî bi Ehmed Şer'e. Elbet dîsa mamosta Elbaqî behs kir ku hinekî dewlet hene ya jî derûdor hene û û nav ereba de bi xwe jî dijayetiyekî mezin heye ku zû zû nikare tarîfa wî tiştî bike. Eva belkî bibe sedemekî û bibe ewkekî ku wana hîn bike hînê hînê Tiştê demokrasiyê bike dikare wisa be jî lê dîsa jî cenabê we zanin. Bes ez dixwazim komentarekê ji xwişka Kurdistan bêjim ji nav wa her çar xwe 12 xal bin de 14 xal. Dibêje divê miletê di hundirê her du taxan bên parastin û taybetmendiya wayê civakî û çandeyî jî bê parastin. Belê. Yani ev kar bibe beşek ji beşekî wek dibêjin rêveberiyek xweser di her du taxan de. Yani bi îndirekt ew nikarin eşkere bikin xwişka Kurdistan an hemî tişta. Wek em got yani belkî Ehmed Şer'e tecrübekê çêdike, serborekê çêdike. Gelo heger di va her du taxan de xelkên Erebî dor lê Helebî qebûl kirin ino taybetmendiyek va her du taxan hebe, Demek baş em karin seranserî Şamê Sûriye tevî bikin. Ya dua tiştekî gelkî balkêş divê li bala te de be. Mesela asayîşa. Asayîşa şurtan in. Û li cem me Kurda yani asayîş jin in û kur in. Li cem Ereba jin tune ne. Yani ew taybetmendiya ha jî dihêlê got her du taxa de hebe. Wexta xelkên Suryan an jî taxên di Sebîl werin bibînin li Eşrefiyê û li Şêx Meqsûd jin îdara trafîkê dikin an jî di hundirê merkeza şurta de nin wê xîretek ji me çêbibe ew jî wê doz bikin. Yanî belkî ji me bielimin gelek tişta. Ji ber vî wexta em dibêjin yani bêguman yani mafê me yê Kurda ji wilo gelkî mestir e em yana werin ser lê belê ew gavek pozitîf e di gumana min de. Û spas. Belê. Em vî Biborîn ji bo mijar bidawî. Ya. Me zafin mijarê me gelekî Belê rast e. Ez tevlî hevala Abdulbaqî dibim meselê me ne tu tenê ne di tenê di taxê Kurdî ne. Dema em wana piştguh bikin em ê gelek tişta piştguh bikin. Giringiyeke wê bajarî heye û her du taxa hey. Ya em ê çandeke rêveberiyê li wir bidin avakirin, bidin naskirin ji derdorê re. Ev tiştekî gelekî girîng e. Gavek yekemîn ji bo em karibin tiştê em bêjin heke wek dibêjin la merkeziyê bê yan federalî bê gelek tişt xal gav gav tên avêtin. Bi carekê rêk mero nikarê biçê herî jorê daxwazê xwe federalî yan konfederalî avekê mero gav gav dibe ku mero ji taxekê ji du taxa dest pê bike û mere dakeve heya wek bêjê xêzeya ya ya Rojavayê Kurdistanê gişî. Belê gelek spas. Em derbazî xala xwe yê didiya dibin. Eger Newroz Xan belê. Peymaneke nû di navbeyna HSD û Ehmed Şer'a bi garantoriya Tirkiye û Amerîka bi rastî eva ji aliyê temaşevana ve û ji aliyê min xwe ve jî balkêş e, giring e jî. Tiştekî wisa bûye ku Amerîka û Tirkiye li ser wî lihevhatinî ya jî li ser wî peymanî hemfikir bûne û bûne garantiya wî. Ez ê ji we bipirsim, ez bi xwe qet tiştekî nebêjim, bêjim ka ev ev peyman çi ye ku ku Tirkiye gelo di nav berjewendiyê Kurda de ye ku Tirkiye bûye garantoriya garantora wî tiştî bi bi li gel Amerîka. Ez ê ji we bipirsim. Nizanim ka Kurdistan Xan haya wî ji vî xalî heye tune ye bi bi ew eger dikare bira ew ka bêje eger ne ez ê biçim ba rojnamevanan dîsa. Belê mamosta ez gor şopandina min di vê ewê de ev tiştê bin çavdêriya Amerîka û destwerdana Tirkî de bi rastî Tirkî nabe gerentî, Tirkî tu carî nabe gerentî ku mafekî Kurda dest xwe vebîne, bes Amerîka îro çavdêr e ser rewşa Sûrî bi tevayî û her wiha ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û gelek tiştê wê weke tu bêjê di nava Hesedê û yan di Qesedê va tiştê ku tên kirin û berevaniya hatî ber çavê Amerîka ye. Û ev garantiya heye dibêje Tirkî dixwaze wê jî tiştekî bi dest xwe ve bîne. Tiştekî wê destê wê bikeve nav pişteke wê jî bikeve nav Sûriyê de. Bes ez dibêjim di weke va rojê dawî hatî xuyakirin Îsraîl nahêlê ev tiştê bê. Daye xuyakirin divê Tirkî dûrî pişkê Sûrî bê û nahêlê tiştek Tirkî dest xwe vebînê. Amerîka jî mercê wê hene, şert û mercê wê hene. Şert û mercê wê hene ku mafê mirova bê parastin ku taybetî piştî vê bûyera ku sahilê Sûrî çêbûyî. Yanî berî wê nêrîneke Amerîka hebû, piştî wê komkujî, em karin bêjin komkujî ew tundiya li sahilê Sûrî di mafê Elewiya de hatî kirin rast e. Rejîma hatî rûxandin Elewî bûn, serokê Sûrî û berpirsê wê Elewî bûn. Bes nayê wê watayê miletê Elewî hemû gunehkar bin heta bi vî rengî, bi vî rengê tundirew û vî rengê tund û tijiya mafê wa kesê sivîl de hatî kirin, nêrîna Amerîka jê hate guhertin. Ji ber wê yekê Amerîka garantiyê dixwaze. Divê mafê mirova hebe, divê divê parastina sivîla hebe, divê ev cihê sîlah û mewadê huşmend û ev tiştê hey veşartî hikûmeta şerع jê re eşkere bike. Li wa ciha weke dibêje paqij bike. Gelek ew ê wê hene heta Garantiyê bide hikûmeta şerh ku karibe hikûmeteke nû destûrekê îlan bike û hikûmeteke veguhêz damezrênî. Belê, belê Kurdistan Xan. Ême ême niha ew kême ew e ku ev peyman çi ye, li ser kîja peymanî HSD û şerh li hev kirine di bin garantoriya Amerîka û Tirkiyê de. Eger Melekxan bikaribe tiştekî li ser vî bêje. Pêşî ev peyman çi ye? Di vî peymanî de çi heye ku Tirkiye qayîl biye, razî biye, biye, biye garantör? Dengê te nayê. Dengê te girtiye Melek. Te dengê xwe girtiye. Biborîne, biborîne. Ji bo ser vê îtîfaqê jî bêjin peyman ev helhevkirin hîn tiştekî resmî daneketî ji bo yekê em tiştê got me bihîstine çi diriya hineka re çi diriya Facebookê re bêje social media de em nikarin bêjin nû tiştên teqez in bes tiştê gote gotî hatî kirin. İttifaqî bi mesele ne bi garantiya erê garantiya Amerîka û Tirkiyê dibêjin bes nerîna min de Amerîka Tirkiyê xistî bin di zextê de. Di taybet jî piştî ew xwesteka Tirkî avakirina qaîdeke mezin li bilê Rojhilatê Himsê û li Tedmirê qaîdeke herî mezin bêje li qaîde Ramstein weke wênaya ku li Amerîkê li Almanya hatiye avakirin xwest wek wê mezin ava bike. Ez bêjim li hemberî vê bertek hatin dayîn an jî bêjin ji bo wê yekê ew îtîfaqî hatin çêkirin. Garanteyayê ti carî Kurd nikarê baweriya xwe bi Tirkî bînin. Bê dostê bav û kala nabin biborîn dijminê bav û kala nabin dostê ev ev tiştekî wek ereba bêje mefrûx min ne. Lê garantorê dor de çi ye? Rastî Amerîka jî heyî. Nizam xalê hatine ser kirin rastî ez nikarim ez bêjim ev tiştekî fermî hatî belavkirin lê tiştê me bihîstî dibên serê kaniyê ji ev xalê hatî ser kirin jî hinek li hev kirin ji bo radestkirina serê kaniyê min bice girê spî heta Efrîn jî di nav de yî got vegerên dîsa Kurdan dîsa welatiyê Kurdî vegerin li Tirkî şertê wê got çi ye ne hêzên Qesedê têkeviyê dîsa weke taxê Şêx Meqsûd tenê hêzên asayîşê wek ew dibêjin ê girêdayî rêveberiya xweser tenê ew bin ne hêzê leşkerî bin ne hêzê wek ê Qesedê yan YPG an YPJ. Rastî ev hav xal jî hatine kirin û ji bo bendava Tişrînê jî ji xwe manê wetîfaqê de nû ew cêş la wetanî ew ê jî hatine vekişandin wek destpêkê jî daxuyakirin ev demeke nêzî heftiyekê êrîş serê hatî sivikkirin an jî bikarin bêjin hatî rawestandin. Dibe ku bendava Tişrînê di bin kontrola Amerîka de jî bimîne. Dîsa çavdêriya wê wê rêveberiya xwe ser bike wek ewaye bes wê dibin kontrola Amerîka de bê. Ev tişt rastî hatine yanî servana tê nîqaşkirin yanî wek min dîsa ez dubare dikim ji bo werê diyarkirin ev ne tiştê fermî ti wekaletê yan ti daxuyanê fermî nehatî kirin lê pir pir kes serva tişta dibêje yanî ji bo vê yekê ez dibêjim Taybet jî ev êrişên Îsraîl yê dema dawî ser Şamê taybet jî ser wê cê qaîda ku Tirkî dixwest bide avakirin û dûr de çend leşkerê wê jî hatin kuştin rastî. Ev heye dê diyarkirin ku qaîda hatibû hatibû ku destpêka avakirinê jî. Ji bo yekê Îsraîl ew derfet neda ev peyman jî çêbû û ji bo wê yekê dibêjin bi garantoriya Tirkî û Amerîka ji ber ku radestê hinek cihên ê ku Tirk dagirker kiribûn wê werin dîsa radestekirinê ê ê xwediyê wê ê Kurd. Belê gelek spas Melek Xan ez ê biçim ba Mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî ev peyman çi peyman e ku ku bi rastî serê gelekî temaşevan û di rojnama de jî tiştekî wisa zelal jî derneketiye heta niha. Lê dibêjin peymanek heye ku ew peyman di navbeyna Hesedê û Şer'e de hatiye îmzekirin di bin garantoriya Amerîka û Tirkiye wek birêz Melek jî behs kir û eva du roje de di ewkê medya Kurdî û ê Tirkî de jî dertê dibêje ku Tirkiye ew kiriye ku gotiye ew ew çekdarên li aliyê Tirbêsiyê û aliyê dinê ku ji wê derkevin wê derê xalî bikin ku hêzên wê herêmê werin di wê de bi cî bibin. Gelo ev peyman e ya jî tiştekî din heye ji ber vî peymanê ye ya jî tiştekî dinê heye? Belê spas Kek Mirza. Bi gumana min Tirkiye tirsa wê ew e ku İsraîl destê xwe bide Kurda wê çaxê kambaxiya Tirkiye tê. Yani eger bi rastî jî İsraîl piştevaniya Kurda bike îro zaten Kurdistan misewger dibe û tadak mezin li Tirkiye tê. Belê Tirkiye îro destê xwe davêje Amerîka dibe ez dixwazim tu alîkar bibi mire em karibin vê mesela Hesedê an jî rêveberiya xweser çareser bikin. Çi dixwaze ji Tirkiye çi dixwaze ji Amerîka dixwaze ew peymana di nav Şerê û Mezlûm Ebdê de hatî pêkanîn bê tetbîqkirin, bê ser warê erdê bê bicîhkirin. Axir ew peyman çi ye? Belê peyman ew heft xal in wilo hat ragihandin ser medya yanî weko xwişka Melek jî got çendî rasteqîniya wê heye yan çendî tune ye em wê nizanin lê belê dîsa jî xalin gelekî balkêş in û berjewendiyên Tirkiye jî tê de heye û berjewendiyên Kurda tê de heye û berjewendiyên wekî dî jî hikûmeta şerê tê de heye û her wekî dî Amerîka jî bi vê peymanê wek dibêjin dilxweş e. Çi yê dibêje Mezlûm Ebdê wê bibe cîgerê serok cîgerê wezîrê yê berevaniyê. Dibêje wê dîsa Efrîn li xelkê xwe vegere, xelkên meşext bûn jê wê lê vegerin, her wekî di serê kaniyê gurê spî. A sisiya mesela parava Tişrînê ew wê teslîmê hikûmeta şere bibe hemî kesek ji Hesedê tê dinamîne. Her wekî cî jî mesela Hesedê hêzên Sûriyeya Demokratîk wê têkevin nav leşkerên an ceyşê Sûrî û ne di wê piranî wê di herêma xwe de bin lê belê divê di herêmên dijî de bin wexta lazimî hebe. Ev dibêje. Û ev Wekû Başûrê Kurdistanê. Kar bi vî rengî be. Ev dil dilê Tirkiye xweş dike. Her wekî din jî dibêje divê hikûmeta şerê werin herêma Cezîrê, werin herêmê ku di bin destê Hesedê ew îdara wê medenî bikin. Yani têkevin hikûmeta wê de nifûsê bi mesela malî bi yani hemî wekî jî ew dergeh dergehên di navbera em bêjin herêma Rojavayê Kurdistan û Kurdistana Başûr her wekî di Tirkiye divê ew ew derî jî ew kontrol bikin. Hikûmeta şerê kontrol bikin. Yani bi rengekî ji renga yani Hesedê û rêveberiya xweser û Kurd hemî têkilî hikûmeta şerê bibin bibin bi hev re lê belê taybetmendiyên Kurda hebin li cî warê wa. Ya dawî dibêje dibêjin ev ev peyman hatiye imzekirin. Mamosta em pêşî derbas bî taybetmendiyê Kurda di wê de çi bibin yanî? Bêguman ana wexta hikûmet yanî wek berê egan bêjin jî hikûmeta Sûriyê hebû lê belê heqê me tune bû, tu mafê me tune bû. Yanî heta serokê belediya Qamişlo çênat bû ku Kurd bi. Diva ne ya Mesîhî bi na Ereb bi. Îro ro na em xwediyê herêmê nin gelek tişt wê bi destê me bên, wê zimanê me misewger bibe, wê dibistanê me hebin, heta zanîngehê guhana henin. Yani çi Rojava çi li Qamişlo ya Rojava çi li Kobanê yani gerek ew jî têkeve sîstema perwerdekirinê di hundira Sûrî de û bi zimanê Kurdî jî bê xwendin. Yani ew taybetmendî heye. Wekî din jî mesela hukimdariyê li Şamê bê guman yani îro roj şer erê ev hikûmeta çêkirî em ê werin ser lê belê wê para Kurda tê de hebe çi hejmara wezîra be çi di warê diplomasî be çi di warê wezîfê mezin bin yani karbidestê mezin bin divê bi para Kurda tê de hebe. Wexta tu bi leşkerê xwe bi hêza xwe ya eskerî tu dikevî nav vê hikûmetê divê tu bi hêza xwe ya medenî jî biborî tu têkevî nav hikûmetê de bi hemî şax û paxê win hemî îdarê wê. Dibêje xala dawî dibêje divê kîja teref ji her du terefa yani bêjin HSD jî an ji hikûmeta şerê ti xalek ji va xala pêk neyne ev peyman beravêtî dibe an jî diherife. Belê gelek spas. Li ser vî xalê tiştekî Belê ser vî xalê dixwazim xaleke biçûk biaxivim. Belê dest xoş mamosta Abdulbaqî. Bes weke ku te anî ziman di va xala de bi rastî. Wek ereb bijin vegerin nuqta sifir. Yani ku deriyê sînorî navbera Başûr û Rojava de bikevê bin destê hikûmeta Sûrî de weke ku berê tu jî zanî em hemû zarokê Rojava ne ku cêş yê sînor parastin navê wa hecana bûn. Wê dîsa bikevê destê hecana de û yê yani ev qat ked û kar û 14 sal zehmetî û xwîna şehîda ew xak hate avdan gelo bes tiştê em dest xwe ve bênin vê hikûmeta nû de zimanê Kurdî fermî bê yan zankoka Kurdî vebe yan dibistan îtîraf bibe wek ereb bijin hiqûq seqafî û zimanê me hebe yani daxwazî û berevanî û armanca vê şoreşa ku Rojava dest pê kiriye me behsa Sûrî tevayê dikin ev bû yani kêmanî gerek mafê we federaliyê dest xwe vebînin. La merkeziya federalî yan jî ya gelekî kêm otonomî bê. Yani niha ku berê jî kevin de komara Sûrî bû ne komara Erebiya Sûrî bû navê wê û gelek sê çar serokê Sûrî hatine yani Sûrî hukm kirine bi navê we Sûrî hukm dikirin û bi regezê xwe Kurd bûn. Bes nedibû hikûmetek Kurdî, nedibû herêmek Kurdî, nedibû desthilatek Kurdî. Yani em divegerin wê demê bi rastî weke ku ev xalê hatîn ziman û ez hêvî dikim ku tiştnê baştir dest xwe vebînin gelê me yê Kurd yê ku gelekî baca dane û tiştê herî giran û xwîna hezarê keç û xorta ser wê xakê hate rijandin. Ji bo dibistanek yan ji bo zimanê Kurdî ez dibêjim qey ev ne daxwaziya dayikê Kurd e yan gelê Kurd e. Keke Mîrza biborî wayê Mihemed Dörtyama belê. Dörtyama ew jî gotina xwişka Kurdistan tekez dike bi rastî jî xebera tê Kurdistan. Ez bawerim mesela wek me got ev peyman e. Heke em ser vê peymanê rawestin. Ev peyman nabe bingeha şeraketa yani di navbera Kurd û hikûmeta şer e. Ev beşek e. Ya di dua mesela derya eger em bêjin tu carî gerek ne destê hikûmeta Şamê de bi bi tevayî divê muşareket bi di nav Kurd jî di nav de hebin. Hûneke ke mezifek di do ji Şamê an ji Helebê ji Hemsê hatin ez barim negerkî derde. Divê xelkên ku ser wa derya bin wê Kurd bin bêguman di herêma Kurdî de bi taybet. Lê bi dîsa bi du vedigerim ev peyman ne peymana dawî ye na peymanek ji peymana ye. Hîn Kurd wek Kurd wek Kurdê Rojava neçûne Şamê hemî kaxezê xwe nedanîn ser maseyê li hemberî hikûmeta şer da ku doza federaliyê bikin an jî la merkeziyê bikin an jî yanî anatomiyê bikin. Hîn ew çê nebûyî lê belê peymanin biçûk li vir çêdibe li vir çêdibe ez bawerim ew jî wek mesela gavo gavo ye. Yani wek mesela Ger Peterson digo xitwa bî xitwa yani gavek bi gavek ev gava mezin hîn nehatiye. Ez belê. Belê gelek spas ez bawer dikim birêz Melek dixwest tiştekî bêje û car din dor nehatê eger dibêjî kerem ke. Ez ê bi kurtasî bêjim rastî. Ez ê ne weke bersiv wek ku dibêjin bi erebî dibêjin teqîbkirin ez dixwazim tiştekî di vir de zelal kim. Hevala me Kurdistan tiştek got biborînin ez tevlî nabim. Got mesela me tenê ji bo hiqûqê pêjê mafê çandî û zimanî tenê ba me ev qas şer nedikir. Me zêde ev qas şehîd jî nedidan û heya ev çend hevit benda Tişrînê de em kar bêjin benda şehîdan de Me ev qas şer nedikir û me hêdî hêdî ev îtîfaqî nedikirin û herî kêm ew destûra ku hate danîn menê got ba tamam wa di vir de mafê ziman tenê hatî danîn bes e. Na, meselê me ne tenê mafê ziman e û mafê çandî ye. Piştî 11,000 bêtirî 11,000 şehîde zêdetir wana tenê mafê çandî û zimanî na. Evayê ne mesele mafê zimanî û wanayî. Yek jê ji bo Birêz Abdulbaqî got ku inu dibe ku Qesedê bibê ji bo têkevê yok bêje bi erebî dibêje yindem îla cêşî Sûrî ez nizanim hîn tiştekî rastî ev jî gotinên hê ne zelal e bes tiştek di vir de bala min kişand û ev xal pirs heye bes di vir de tiştekî zelal bikim. Heqan Fîdan Wezîrê ê Wezîrê Derve ê Tirkî wextê çû Washington xalek ji wê xalê wîna ê ku xwest ser nîqaş kê bi Washington re wek bêje tefkîkkirina Qesedê wek bêje yan jî. Hêdî hêdî Qesedê ji hevdû derxê wek bêje demê ê ê Şamê bikin. Di vir de Amerîka li vir de got ku em li vir de Qesedê hêzeke em pê re mutifq in û yek ji tehalufê min ne ez tenê di nav de me û Qesedê wê yek parçe bê. Ev di vir de jî ev ev heyî û ji bo deriya jî agahiyê nizam ê ji min re hatî wê ne tenê radestê hikûmet wê muşterek be. Wê ne tenê hikûmeta Sûrî vî tiştî birêve bike wê muşterek bê û em timî li yek kevin venegerin piştî veqa tiştê hatî yan tiştê berdest jî xistî jî ber hinekî baweriyê me bi gelê me jî hebê bi siyaseta Kurdîya ku niha tê meşandin eleqel ber bi hêzê me hebê yani bere em ne zêde bêbawer bin bere rexnê me hebê bere guman hebê bes ber bêbawerî tune bê. Gelek spas. Gelek spas. Ez ê tiştekî din tune be em derbas kin. Çimkî xalê me zêde ne. Belê. Belê em derbasê xala sêya bibin. Yekîtiya di navbeyna ENKS û PYD de çima nayê ragihandinê? Bi rastî eva pirsekî ku ku hema hema bêje ji hemî aliyên ciyên ku Kurd lê ne tê pirsîn, Kurd dipirsin. Pêşî gotin em ê piştê eydê bikin, piştê eydê nebû gotin serê dawiya mehê bikin, dawiya mehê nebû, niha hê jî tiştekî tune ye û xelk jî li hêvî ye. Lê sebebê wî çi ye, çima nikarin ragihînin? Elbet sebebê wî hene. Em ê jî sebebê wî ji mêvanê xwe bipirsin ya jî bibihîsin. Eger Kurdistan Xan di vî warî de bikaribe ji me re tiştek bêje, tiştekî li ba wî heye ka ka sebebê wî çi ye bikaribe bêje ji me re, eger na em ê derbazî aliyê din bin. Belê mamoste, wala gor gor nêrîna me û gor şopîna me jî û ji her du hêzên Kurdî re ENKS û QSD û daxwaziya gelê Kurd bi tevayî yanî bîr û bawerî û fikrê siyasî û partiyê cuda cuda ev li alîkî û yekrêziya mala Kurdî û hîvî û daxwaziya gelê Kurd ku yekrêzî bê, yek deng bin, yek helwest bin, rajin pelka xwe û bi hêzeke xurt û gel pişta wa bê herin Şamê daxwaziya mafê gelê me bikin. Ev ev daxwaziya her kesî ye û em hemû çaverê ne. Û ev dehê cara jî her du teref jî her du aliyê Kurdî jî dibêjin mizgînî nêzîk e, çaverê bin. Heta rêzdar Îlham Ehmed li Newrozeke Frankfurtê ya yanî aliyê Qesedê van PKK yani em zanin bi rastî baş nav bên û ziman ji ber nekevime şaşitiya de wê anî ku mizgînî nêzîk ez mizgîniyê didim gelê xwe û her wiha yê terefê ENKSê jî dibêjin mizgînî nêzîk e û û rêzdar Fesla Yusuf çend cara hevpeyvîn me dîtine ser va ragihandina û sosyal medya û pirs wa tên kirin dibêjin em rûniştine me civat kirine bes ew civatê di bin masê de ne zelal in. Ji xelkê xwe re, ji gelê xwe re her du teref jî, her du alî jî zelal nakin. Her du jî dixuyê gor gor em yanî nêrîna xelkê dixuyê her du jî biryarê wan ne ne bi destê wan e. Yanî hinek jê hene çavdêrin ser va tişta vê va rûniştina, vê îtîfaqiyê, vê peymana ku ku mesîrê gelê Kurd pê ve girêdaye. Ev derfeta zêrîn piştî 14 salê reş û zehmet û xwîn û û xwêdan û penaberî û her tiştê gelê Kurd dîtî îro ketiye ser masê mixabinî ve ez eziya wa û nezelaliya wa nahêlî nahêlin bigihine yanî encameke yekgirtî bi rastî ev e tiştê tiştê di bin masê de em nizanin yê li ser masê yê ku tên ragihandin em bi vê dibînin û tiştekî dî em jî hêvî ne ku heke hevalê me her dukê dî tiştek zanyariyê zelal def wa hebin ew ji me re yanî zelal bikin. Heta ez ê bes xaleke biçûk ev Newroza me ya Kolinê ya ku 100,000 zêdeyî 100,000 gelê Kurdê Kurdistanî bi taybetî xelkê Rojavayê Kurdistanê di heyva wek şoreşekî, wek serhildanekî bi rengê bi navê Newrozê bi rengê Newrozê me peyama xwe gihande gelê xwe di nav nava welêt de serkirdê xwe her du terefê ku nûneratiya Kurda dikin bi çi rengî bê me got. Hîvî û daxwaziya gelê me ya yê nava welê de yê penabera yê dayikê şehîda yê bi navê xwîna Kurda di laşiya wa de digerê dibêjin yekrêziya malê mala Kurdî. Hinekî ji bercewendiyê xwe yê taybet bigerin ez eziyê bigerin rajne bercewendiya gel û herin berê xwe bidine Şamê ew peyama me me pêşiya dinyayê û Ewropa û alemê û pêşiya gelê me peyama xwe gihande gelê xwe û her wiha me gihande xelkê biyanî jî em hîvî dikin dengê me bikin û ka çi tişt pirsgirêkê bin masê de hene serrast bikin û berê xwe bidine Şamê û mafê gelê Kurd vê carê vê derfetê ji dest xwe nebin. Gelek spas. Gelek spas. Gelek spas. Melek Xan tiştekî li ba te heye. Eynî pirs e û xelk jî li hêvî ye. Bi rastî êdî dikevine xemgîniyê jî dibêjin ava jî direw derket. Dê çawa be? Heta niha tiştekî di dest de heye ku em bêjin dilê me rehet bibe ya jî dilê temaşevanê me dilê Kurdistaniya rehet bibe bêje wala qey nake rojekî direng bû lê va tiştekî heye. Em bi hêvî ne wê rehet bê. Ez bawerim wê dilê gelê me hemî rehet bê. Ev xewn û xeyalê hemî gelayî. Rastî ez jî ez nikarim bêjim agahiyek pir zelal destê min de hene. Lê em hevpeyvîneke Birêz Aldar Xelîl dît ku rastî ev hevdîtin yan jî weke kongreke Kurdî netewî hîn me dixwest hîn 16 heyva yekê em li dar bixin. Lê hinek astengî çêbûn, çi di milê ENKSê de jî carna ne hazir bûn, ne amade bûn, heta hinek carna nakokî di navbera wa û yê partiyên girêdayî wa de jî hebûn. Heya nû vê dema dawî derket. Ez nizanim îza rastî jî digotin li hev kirine, nizam nizam îza li hev kirine yan jî yekîtiyek di nav xwe de ava kirine, ava nekirine hîn tiştekî zelal tune. Digot me li hev rûniştine, me hîn careke dî jî me li hev rûnin, hinek xalên me ser erê kiriye û xalên hene me erê nekirine rastî ew xala hê ne zelal in ji bo yek em jî nikarin tişkî zelal bêjin û berî niha bername jî tevlî vê bernameyê bim nêzî nîv saetekê di Welat TV de serokê NKS'ê jî beşdar bû bû pirs jê hat kirin heman pirs bû got rastî me digot me ragihînin hîn di cejna Newrozê de me ragihînin Astengî çêbûn nebû me got piştî cejna Remezanê hîn jî tiştin hene hê ne zelal heya em zelal bikin em ê em ê ramê dibe ku em hevrûniştineke di çê bikin û dûra em ragihînin. Yanî ev tişt hene ji bo wê yekê her du mila jî tiştek zelal nekirine. Dibe ku yekîtîk nav berê xwe de ava kirin hîn li benda pêvajoyekê ne ku ragihînin an xalên hene hîn ser teqez nekirine ranagihînin ez jî nizanim. Bes ez bawerim wê tiştekî wek ku dibêjin mizgînî wê çêbibe. Belê gelekî spas ez tê me ba mamosta Elbaqî. Mamosta Elbaqî tu agahdariyê te egeyê te jî tune be ez bawer nakim ku kesekî haya wî jê hebe lê ez tiştekî din jî dipirsim gelo ev ev ragihandina vî tiştî li hêviya erêkirina Tirkiyeyê Heta Tirkiye erê neke va nikarin bêjin erê? Na ez ne bawerim kek na ez ne bawerim dibe got Tirkî destê Tirkiye tê de hebe indirect lê belê tiştên çê bû ev bû ne kek Mêrza dibêjin me li hev kirî 70 prosentî me li hev kiriye meselê siyasî hemî çareser bûnin Ez bawerim meselay eskerî ne de eger 30 prosent hebe meselê eskerî ne meselê leşkerên roj in an jî pêşmergê roja in. Ka bi çi rengî wê derbasî Sûriya bibin, gelo Amerîka çendî derfetê bide, ev mesele hîn jî gengeşe dikin. Lê belê wek prensîpa ragihandina vê rêkeftinê hinkî nerîn hebûn. Em bêjin nerîna Rêveberiya Xweser bi çi rengî bû? Digot em ê kongerekê çêbikin, em ê her du hêz hazir bibin û em ê gelek hêzên dî jî hazir bikin û civaka sivîl û kesên şexsiyên kesên serbixwe wek tiştekî û di hundirê em ê bêjin em ê qerare bidin di vî rengî de be û di vî cihî de be. Vê çaxê hene kesê bi xwe nexweş dîtin û wexta ew bi vî rengî be demek wê hemî hogirên xwe bîne wê kongerê. Gona em vê kongerê çênakin em ê kongerekê çapemeniyê çêbikin em her du hêz henin û bela ev kesên ji dervî her du hêza hemî hazir bibin li gotinê me guhdar bikin û pêşerojê li têkilî me bibin. Îro ro min xwend kek Mihemed Îsmaîl serokê PDKS'ê got. Got nêzîk em ê ragihînin va her du roja wê ragihîn ez bawerim gumana min e. Giyanin vê meselê wê konferansekê çêbikin bi çi rengî wê her du hêz bin û çi partiyên ji dervî her du hêza û saziyên sivîl û kesayetiyên serbixwe wê hazir bin di wê konferansê wê biragihînin. Yanî ne kongere û ne çapemeniya kongeriyê wê konferansek be bi vî rengî ji bo ev xelkê me yê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê hemî bibin hevalbendê vê peymanê di pêşerojê de. Bêguman heta ne jî li hev nekirinin mesela komîta goher Şamê, şanda goher Şamê çend kes ji vî beşî çend kes ji vî beşî gelo kesin serbixwe di nava de hebin kesin ji va partiyên ji dervî va her du hêzan di nava de hebin an na. Yani ev mesele hemî tê gengeşekirin û bela Kurd heta me ji wan pirsim yani xelkê ene kesê nêzîkî min in yani ji wan pirsim dibe mamoste ne gelkî derdî yani wextê îro roj Şamê eger hazir be ji bo pêşewaziya me em karin li hev bikin bilez û bez yani ew ne gelkî derd e. Ême ez jî hêvîdar im. Kek Mezlûm Evdê di Twitterkê xwe de li ser X platforma X danîbû gotibû ev yekîtî gelekî baş e û xalên gelekî başî girîng gihane rêzgirtiya yekrêziya Kurdî li hev kirinin. Wekî dî jî hemî xal li ser du xalan rawesteyane pirrenga Sûriyeke Sûriyeke pirreng wekî dî demokratî û mesela me yê Kurda li navçeya Sûrî gerek ev hebe yanî ew herêmên me yê Kurdî ew taybetmendiya wê hebe di pêşerojê de. Biguman yanî wexta meselê siyasî giha bin hev û bi yek rûpelê û bi yek şandê herin Şamê serkeftinek ji bo Kurdayê. Mesela derengiya wê ez bawer im bêguman karî destê Tirkiya jî tê de hebe derengekî ji renga, karî destê Amerîka û Fransa. Ji ber peymana dawî, rûniştina dawî ku wê li hev bicivin, nûnerên Fransî ne hazir bû li hev neciviyan. Ew dixwazin wek garantî jî, wek misewgerkirina vê peymanê bi çi rengî be, ev nûnerê Amerîkî hazir be û nûnerê Fransî hazir be. Ji ber heta ne jî mixabin cihê mixabiniyê baweriya her du hêzan gelekî bi hevdû nayê. Yani yekî li vir danîbû mesela Aldar Xelîl. Bi rastî jî însan henin yani ne ser Aldar Xelîl ez axivim belkî ji her du terefa hebin ne dilsozê miletê xwe nin an jî ne dilsozê vê peymanê rêkeftinê nin. Hinek henin. Xuyayê berjewendiyên wayî taybet yê şexsî ew zêdî berjewendiyên netewî yê milet heye. Xwe ji ber vê hawî zû zû nagêran bes gumana min Li gor agahdariyên min cem min henin, gihanin hev û karin di va her du roja ragihînin. Belê. Belê gelekî spas. Em hêvî dikin ku ku wisa derkeve em nemînin pêş Newrozê ya jî serê mehê ya jî bêjin demekî din em hêvî dikin ku rojekî zû li hev bikin û yekdeng bin û dilê me jî xweş bikin û gotinê me daxwazê me jî bi cî bînin û gelek spas eger tiştekî din tune be em derbas bin. Belê Melekxan kerem ke. Bivurîne min xalek ji bîr kir niha birêz Abdulbaqî got hat bîram. Nizam ji bo erê ji bo yekîtiyê ez bawerim wê çêbe ne pirsgirêke ya muhim çêbe rastî çiqa zû çêbe baştir e. Ji bo şandeya Kurd li Şamê nizam nerîna min e baweriya min bi evaya wê diriya Ewropa re çêbe. Ne wilo ser xwe wek niha birêjê da diyarkirin yok bêjê ne tenê milê ne bawerî lê garantiyek hebe baştir e. Nerîna min şandeya Kurdî got biçe Şamê wê diriya Ewropa re bê. Wê ew belkî nizanim nerîna min li gorî şopandina min hinek ji de ji nivîskara nivîsînên an jî şopandina min ji nûçeyan re nerîna min ew e ku di wê diriya çûna Kurdan li Şamê dibe ku diriya Ewropa re bê yan jî heya Ewropa bînê zemanekî munasib bê. Û ya duyemî ya dawî ez dixwazim bêjim rastê jî ev partiyên me hinekî dev ji berjewendiyê xwe yî partî hizbewî berdin esas berjewendiyê gel em bigirin wê baştir bê. Belê. Gelekî spas em derbas bin va gelekî têbinî jî hene li ser vî mijarî heta hene hevalekî temaşevanek ma jî dibêje dibêje gere Amerîka bigire bi her duya bîne were ew kê wan hinek zext dayne ser wan ew bi awakî din dibêje ku anca bikarbin li hev bikin guhê wan bade û wana li hev bîne çika em ê binêrin ka çawa dibe. Belê em derbazê xala xwe dinê dibin. Egera çavpêketina şer'a li gel serokên Fransa, Libnanê, Yunan û Qibrisê bi rastî şer'a aktîv e, mecbûr e jî aktîv be. Hema bêje rojê li cîk ye, rojê bi rêya vîdeoyê ya jî bi rêya telekonferans e di nav hevdîtina de ye. Van roja dê biçe Enqerê jî ya jî bi awakî din ew hewl dane ku bi hev re biaxivin. Em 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 bêjin sebebê sebebê ku bi van re axiviye gelo gelo mesela deryayê ye ku di deryayê de ev ev ew kê han welatê han nêzîkê wan in û Fransa jî ji derve de bi wan re li hev ew kiriye ka ez dipirsim carha ji Melekxan dipirsim çi agahdariyê te hene li ser vî çavpêketinê ya jî li ser vî hevdîtina hay bi Fransa, Libnan, Yunan û Qibrisê re? Dengê te girtiye. Dengê te girtiye dîsa. Tamam çêbû biborîne. Ji bo vana mecbûr şere aktîf bê. Tiştê gol sahil kirî divê duwê parçîn jî bike. Divê duwê jî paqij bike. Ji bo yekê got hezkiriya xwe ji kursî heyî ji bo kursiyê xwe bernedê divê aktîf bê, divê danûstandinê bi hemû kesar bike. Û ya ji bo hevdîtina wê ya zûmeya ji bo Qibrisê û Yûnanê û Fransayê ya baweriyê min li ser ser avê jî ser çi xaza tê de ser çi ew bêjim dimlê aborî de li piranî jî ew dixwaze şera dixwaze îtîrafeke Ewropî dewletî li hikûmeta xwe qezenç bike. Ji ber ku hê îtîrafeke rastî îtîrafeke resmî dewletî nehatî kirin. Diriya va hevdîtina çi diriya wek bêjê diriya vîdeo re bê diriya şexsî re bê diriya zoom re bê telegram re bê dixwaze va hevdîtina pêk bînê ku bêjê bine ez însanekî aktîf im ez însanekî dixwazim tiştna bikim ji bo gelê xwe ji bo Sûrî û ez dixwazim were îtîrafkirin. Dema gelek jê hikûmeta wî yan jî hikûmeta demkî îtîraf bikin, dema xwe jî dirêj dike û gelek riyan jî li pêşiya xwe vedike. Û ji xwe ma jî hemê dewletê jî govî şerîyeta bidinê de yan jî tê qebûl bikin, wê daxwaza wa jî hebê. Daxwazê wa jî piranî çi ne? Aborî ne, çi di milê avê de bê, çi di milê gazê de bê, çi herekê perçekî perçekî bike. Taybet jî duho bû ez bawer im di rojnameke Îsraîl de zam navê Aykut Ahramot bû tişkî wilo bû. Gotibû yekî nivîskar bû ez bêjim danîbû bi navdar e. Gotibû projeyek heye wê çê bibe Sûrî tê hatî dabeşkirin. Em bêjin em nebêjin milê ji xwe milê şerqê wê ê Kurda bê û milê cenûb an jî bêjin ê milê şerq wê di bin denetima Amerîka de bê û milê cenûb û şerq yê Îsraîl bê û ji xwe ê ê milê sinî wê di bin kontrola şer'e de bê û aliyê bakur ew jî di milê tenê eskerî ji bo parastina sînor û ê Tirkî bê. Yanî ev bêj gor gor nivîskar halî hazir muxetetê Îsraîl ev e. Ji bo vê yekê jî wekî gotinek erebî heye şera dixwaze diriya hevdîtina ma tebeqa hîvazê ser wê bike. Ew tiştê got destê wî de jî mayî ji ber ku ji xwe ji xwe tiştekî zêde destê wî tune ser ne ser hakimî ser pir deran e. Himis ne destê wî de ye, Der'a ne destê ye, Quneytera ne destê wî de ye, Sahil ne ê wî ye. Tenê ew hikim ser çi dike? Şam e û çend ciyê din e. Gotin muqarenê bi yê dir ribek ji Sûrî giştî ribek tenê destê wî de ye. Dixwaze vê tiştê ku niha destê wî de jî garantî bike, nerîna min ev e çi û îtîrafek borê kirin û diriya va hevdîtina jî ew cezayê aborî li ser ê ser Sûrî werê rakirin. Belê. Belê ez têm ba Kurdistan Xan. Kurdistan Xan ev ev lê dinêrin ku ku ev hevdîtina ha ya ji çapêketina ha Fransa, Libnan, Yunan û Qibrisê bivê nevê. Mesela deryayê, mesela behrê tê bîra meriva ya tê berçavê meriva gelo mesele ew e ya jî duwî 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 hevdîtinî de çi hatiye gotin ya jî dikare çi bibe? Ez cenabê we eger bikaribe tiştekî bêje di vî warî de. Belê, belê mamoste bi rastî ez nikarim gelekî zêdetir bikim ji ya mamoste Melek. Teqrîben wê gelek tişt anîn ziman bes tiştê ez xala ez lê zêde bikim şerh digerê şer'iyetê bi rastî ya navdewletî bi dest xwe ve bînê ji ber şerh ne bi hêza çekdarî û ne bi weke tu bêjî bi xwînê hat giha Şamê yanî wek tu got herê seyranekî û bi keyf û seyran û bi lîlandin îstîlam û teslîm hat giha Şamê û bi rastî hîvîke mezin ya her gelekî Sûrî jî çêbû piştî 14 sala zehmetî û û gelek reşiyê nikarim bêjim ziman yanî hemî awayî miletê Sûrî bi tevayî zehmetî dîtin û hîvî û hîvîke mezin bi war çêbû me yanî rexm şer kesekî radîkal e kesekî bi rastî yanî kevney wî tu bêjê gelekî reş e û bi rojekî û dua spî nabe bes me zanî şer ne bi xwe tê û xelk hemû zanin ku bi tifaqeke dewlî hat giha wê derê. Heta tifaq nav Beşar de jî hemû tişt weke gelek ciha îstîlam û teslîm çêbû. Me got dîsa baş e xelk şikurdarê Xwedê bûn elhemdullah ku berê Sûrî ke nû ava bibe muesesatî baş û îtîrafeke yanî dewleta jî weke bêjin em ê birînê Sûrî derman kin bila biriya şer'e bê biriya kî bê rêke demkî ya û şer'e jî şer'iyeta xwe digerê bes piştî va bûyerê niha di li sahil çêbûyîn û ev tiştê ku ber çavê xelkê mecazir çêbûn bi rastî ev civîn û ev zûm û ev hevdîtin hemû şert û mercê xelkê ne şer'e re. Yani şert û merc gelek in. Tu vê bike, divêt ev bê, ev bê, ev bê tu aboriyê, yani ev aboriya munhar, ev iqtisada ku neyî, ev birçîbûn, ev zehmetî, em karin bêjin dewleta Sûrî yani ne dewlet bû. Bi rastî berê jî ne dewletek muesesatê bû û 14 sala jî hate herfandin. Îro em zanin zehmet e. Hema di rojekî û dua de bes ev pênc heyva çawa di pênc roja de Sûrî rizgar kir, çima pênc heyva de hê yek gavê baş û berfere nehatiye avêtin. Yanî gelek xalên reş dîsa dîroka xwe ya berê vegeran. Ez dibînim ev şert û merc in. Şert û mercê wa hene û şer'e wê li ber gelek şert û merca werî. Ew şert û mercê ku lê dikin bêguman derya weke tu bêjê vekirina aboriye û û amûda iqtisadiyê li her dewletekî. Ev jî tifaqin di nava wa de çi çêbê bes tiştê ji derve tê xuyakirin gor tewequata ev e. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez werim cem te. Em dizanin ku Rûsya her çend li wê lawaz biye jî lê dibêje ez aliyê behrê aliyê deryayê bernadim di bin ewkê min de be û her wiha Tirkiye jî ji alîkî din ve bandorekî wî heye li ser wî deryayê û cînarê wan jî Qibris e, cînarê wan Yunan e, cînarê wan Lubnan e û her wiha Fransa jî li gel e. Gelo ev çavpêketin mesela deryayê ye ya tiştekî din heye di wê de? Deryaya sereke ye Kek Mêrza ji ber tu zanî îro ro Tirkiye dixwaze para şêr di hundirê Sûriye jê re be. û ji şera hikûmeta şera ya katî dixwaze îro ro sînorê derya bê bê rastkirin li gor berjewendiyên Tirkiye. Ev mesele li ser hesabê dewleta Lubnanê ye û ser hesabê dewleta Qubrisê û ya Yunanê ye. Hersî dewlet qebûl nakin. Her wekî dijî Fransa mesela Fransa tê berê kolonyalî bû li Sûrî jî û li Libnan jî ew jî qebûl nake ku hê yanî berjewendiyên herî mezin ji Tirkiye re herin. Ve signalekê didin şerê diriya zûmê di jêr gotin çê nabe tu îro ro tu sînorê derya te serrast bike li gel Tirkî. Tirkî çendî gefal te dike, çendî dixwaze berjewendiyê wên li Sûriya çê bibe, lê ev mesele mesele nav navdewletî ye. Divê ev kêmanî ev hersî dewletên ha Lubnan û Qubris û Yunan ew jî di nav vê peymana gotê bike bi hundir bi Tirkiye re. Her wekî dî jî ev mesele wek me got ji ber Tirkiye berê ana melek anî ziman û Tirkiye dixwaze basekê xwe yî leşkerî û çê kir jî li hundirê. Tedmurê û tu İsraîl hemî tarûmar kir, hemî xera kir. Tiştê dî heye mesela revandinê an jî jê bê tehrîb erebî. Gelek tişt henin îro roj ji Sûriye bi îtîbar ne kontrol tune li ser paravê, ser piravê. Bi kêmanî herêmên Elewiya gelek tişt çê dibin di hundirê wê ji Sûrî yanê dirin Qubrisê gelek heta zilamên Beşar el-Esed di rejîma berê di riya qeyikê nevê baş dirin Qubrisê. Dixwaze vê meselê jî hinkî rawestîne wê kontrol bike. Parava xwe bike yanî parava Sûriye çi Latqiyê çi Tartûzê biparêze. Ev cihê dixwazin, cihê dixwazin ku gelek tişta bike lê belê wek ku em dizanin hikûmeta şer'î ro ro wek ku Melik carekê dî got dikare xwe û Şamê tenê biparêze nikare ev tiştê zêdî wînin. Lê belê gelekî baş bû ku ew sîgnal giyayê ku îro ro peymana stratejîk bi Tirkiye re neyê emzekirin. Yani ev gelekî baş e ku her çar dewlet li gel Fransa sê dewlet û li gel Fransa çar dewlet ku ev sîgnal dan şer. Û bi rastî jî gerek nebe. Gerek îro ro dikare zaten qebûl nabe. Wexta îro tu peymanekê bi dewletekê re çêbike gerek parlemana wê dewletê muwafeqe ser bike yani bêje erê erêkirinê bike yani miletê miletê Sûrî qebûl nake ku ew qa Tirkî berjewendiyên xwe têxe Sûrî de li hemberî ne tiştek. Erê çendî ew dibêjin me alîkariya penaberên Sûrî kirin û 3 milyon Sûrî li cem hene lê belê wê jî perem baş ji Îttihad Ewropî de ji Yekîtiya Ewropiya wergirt. Gumana min ew mesela sînorkirina an jî keşkirina sînorên derya bû ev civîna. Belê kontrola deryayê. Belê kontrola derya. Belê. Gelekî spas em viya tiştekî din tune be em derbas dibin. Tiştekî nû tune ya jî zêde tune. Em ê derbasê xala pênca bin. Em dizanin ku heftekî berê ya jî çend roj berê beş çiye Ehmed Şer'a Muftî bi navê dezgeya Diyanetê rabû miftiyekî jî tayîn kir lê di binê wî tayîna miftî de gelo bes ol ya jî dînê îslamê û dîn jî ege ê îslamê jî bes ê sunne ne ya jî şia jî tê de ne û her wiha ew diyanetên din wek Durzî, wek Êzdî, wek Xiristiyan gelo evana jî tev girtiye nav xwe yan na û û çi ecele Ehmed Şer'a hebû ku ji nava hê hê ew kê mektebê ê perwerda ilmî dane ew dane niye rabû ew kekî hat tayîn kir ez dixwazim ji we bipirsim hema ez ê ji ji Melek Xan bipirsim ka ew çi dibêje be be ew kekî vekirî di vî warî de dikare çi bêje yanî Ehmed Şer'a çima pêwîstî pê dît ku yekek wiha dayne û û di nav vî sîstema wî de gelo ji bo olê eva ji bo hemî ola ye ya bes ji bo îslama sunne ye? Bawer ji xwe ew tiştekî eşkere ye ku tenê olê sinî tenê digire nav xwe. Ew tenê sinî tenê digire. Êdî olê dikişî ne bêjin pêkhateyên neteweyê dikişî dijminê xwe dibînin. Û eva tişta pirê carê em ji cê nedûrin. Li sahil tiştê ku çêbûyî tenê gunehê wî zarokê ku di roja eydê de hatî kuştin. Gunehê wî lawkî çî ew ê feqîr ew ê belengaz ku elewî. Ev sûçeke ku mero wî ser wilo wî bêjê erebî bêjin îdam meydanî bikin. Ew mecbûrî dît dîsa waya jî yekî Usame Rifa'ê yekê 2008 de yek jê ji wa kesê ku di bin navê peymanek hatibû îmzakirin yek ji wa ew bû ku qetilkirina Kurdê li milê li Efrînê helal e û sebîkirina jinê wa jî û xenîmatê wa jî helal e. Tê yekî jî wekî vîna tê çi muftiyekî bînê êm ez nizanim. Yekî qetilkirina insan helal dike û sebîkirinê tenê çima Kurd e. Çima wê elewî bê? Ji bo vê yekê ti netewê çi dînekî ne durzî, ne elewî, ne şîî wê ne ti kesî di nav xwe de bihewînê tenê ji bo ew jî dibe ku xwest heman şere destpêkê dixwazim çikî jî bêjim şere wextê hat ser hukim. An jî weke dibêjin hat teslîm û stîlam kirin jê werê weke mesela Idlibê wê bibê. Lê dît ku na mesele wê ne weke Idlibê teng bê karbê hakim bê. Pir tişt cêr derketin. Ji bo vê yekê û ji piştî derket hat hikim jî û demekê ma jî ji bo xwe bigire, ispat bike, ji derdor re destpêkê hinekî silmî meşiya ji bo baweriya qezanc bike. Lê li wir ê wî yê li Idlibê gelek rabûn, li dijî wî rabûn. Ê ji bo wan jî bitemisêne, bêdeng bike, karê hikûmê xwe temam bike, pir kesa ji wir jî kişand. Ava ye Usame Rifai bi çew ji yek ji wayî. Bi acîl dît meseleyê ji bo karibê hukm ser tişta bike, hiceta wî jî çi bû? Va Remezan e, miftiyek ji mer divê meselê me olî ji bo çareser ke. Meseleyê wî ev e, bes hem bi ragihandinê de va tişta dibêje, bes piştperdeyê wî hene. Ji bo pişt perdeyê xwe veşêrê û tu ola di nav xwe de nehewînê. Destûra xwe de nehewand ji bo miftiyekî bîne ola di nav xwe de bihewînê. Însanekî ku heya niha nêzî 5 heyvî çêbûne ku ser hukmê hê gotina demokratîst navî dest devî wî derneketî. Di destûra wî de gişî tu bixwînê gotina demokratî tune. Mafekî jinê tê tune. Vêce bi danîna miftiyekî weke wîna wê tiştina baş di nav xwe de bihewînê. Nayê. Ji ji komkujiyê pê ve tiştekî di nav xwe de wê nehewinê. Ne ev miftî û ne hikûmeta şer e. Belê gelek spas. Ez têm ba mêvanê xwe Kurdistan Xan. Cenabê te çi dibêje? Yanî Ehmed Şerh xwest Piştê piştê bûyerên ku ku ew qesa elewî hatin kuştin û her wiha em dîsa dibihîsin di vî demê hayê dawî de nêzîkî bi bi sedan kes li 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 Sûriye û hema hema bêje hemî bajar û ewka sedan kes hatine kuştin ji aliyê hikûmetê ve û û radibe ew kekî dibe ku Tiştekî meselek mesela olî ku derket ortê ji alîk ve Durzî derketin, ji alîk ve Elewî derketin, ji aliyê dinê ve Êzdî û Xiristiyan û êzdina tev derketin. Şer'a di wî navbeynî de rabû ewkê îdara encumena bêjin Diyanetê danî û di wê de jî miftiyekî tayîn kir. Ez xwe şexsiyeta wî miftî nizanim çawakî ye, belkî hûn bizanbin lê gelo dê bikaribe ew nakokiyên di nava olên di Sûriyê de û her wiha ew ke de li hev bîne were bi vî bi vî encûmenê ya jî bi vî karî. Xêr mamoste bi rastî ev encûmena hatî damezrandin û ev miftiyê bi lez û bes yanî miftî kesayetiya wî çi bê em nizanin bes hatina pê hatî hatiye weke tainkirin ji muessesata re ji qanûnê re yanî îro miftî iftaekî zikat çi ye û fitir çi ne û yan tiştnê olî Karê miftî ya ev e. Miftî bi vê lez û bezê ne ne ji xwe de hatiye damezrandin, medrûs bû. Ev kes nê radîkal in. Bi rastî kesî qebûl nakin, dixwazin wek ez ê nimûnekî bênim. Berê cihekî barekî, kezînokî yan cihekî dawetekî heta cihê sportê ku jin alîkî û mêr li alîkî yek kesek ji xwe re vekê ev miftî karê iftayê dê bêje ev tişta he nabê ji bo ji diyaneta me re yan ji rêz û adet û teqalîdê me re ev tiştê he nabin. Yanî dixwazin bi vî rengî bi vê meclisa hatî damezrandin bi rastî di qedayê yan taneke yasayê bidin qanûna ku dewletê de heyî li her cihî heyî îro ji heqê yekî maldar e karibe ji xwe cihekî vekê cihe yê bi çi rengî bê heke navê we belkî hez bêjim kezînok bê yan reqsek bê yan cihekî weke li her welatî çê dibê ruxsetekî cihekî ev tiştê he dibin rêgir ev miftiyê he ne miftîkek hatiye binê rê Remezan çawa ye û zikat çawa ye û yan ev tişta he helal e û yan heram e bes di aliyê olî de. Ez dibêjim ne bes ser sunnî û elewî û heta ew kurda jî nabînin bi rastî niha hûn anî ziman durzî û zanokîn zakî ew kurda jî nabînin misilman. Li gelek ciha xwîna kurda helal dikin. Yani li her cihî ev kesê radîkal vî fikirî, vî bîr û bawerî Kurda nabînin. Yani Sunnî yan Elewî ez xwe jî niha nizanim em Kurd Sunnî ne Elewî ne em çi ne ez nizanim vê tiştê. Bes ew me nabînin İslam û ew ev damezrandine ha weke sîlahekiya bi rastî ez bînim dijî şaristaniyê. Wê ne bes duwarekî olî de cihekî iftaê de fitwakî bide yan tişkî helal ke yan tişkî heram bike. Yani ez bînim tiştekî medrûs e û ne wê encamê wê jî nerênî bin ji xelkê Sûriyê re. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez ê ji te bi awakî din dîsa bipirsim. Yani min ê her du mêvanê me de jî hinekî anî ziman. Em dizanin ku di vî demî de dema hayê dawiyê de û ji serî ve li nav Sûriyê gelek ol hene û di navbeyna gelekan de jî nexweşî heye. Gelo Şer Ehmed Şer xwest ku wana nêzîkî hev bike ji bo wî encûmenekî olî diyanetê danî lê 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 yekê sunnî anî danî ser û eger wisa be eger wisa be ew qetliyama ku ku ji bo ew ka çiye Elewiya çêkirin û her wiha di vî navbeynî de belkî bi sedan kes jî hatine kuştin di îstatîstîka de ku dertên di nûçeya de li Sûriye hatine kuştin. Gelo dikare ev bi wî mantiqê anîbe ku wan ola nêzîkî hev bike ku problema nakokiya di nava ola de rake ya jî ya jî anî ku ola sunne li serê Sûriyê bixe ola herî ewk û wekî din tu olekî qebûl neke? Belê, belê spas kek Mîrza. Bi rastî ev mesela ev komît ev encumena ku çêkirî û miftiyê nû danî navê Usame Rifaî Ji bo ku ew hêzên çekdar yê redîkal yê dora şer wa razî bikin. Ji ber ew dixwazin her tiştekî bikin bi fetwak îslamî. Yani divê fetwa wê hebe. Û ji wexta fetwa divê hebe divê muftî jî hebe. Û ew hemî jî siyaseta we nû bes sunne, sunna biparêzin. Û her tim jî dixwazin Sûrî hemî bibe sunna. Yani nema Elewî bimînin û Dirzî nemînin û Yêzîdî nemînin kes nemîne. Heta mesela xwişka Kurdistan got em Kurd em bêguman em sunne nin, em Müslümanê sunne nin. Bes li me dinerin wek mirovên sekular, wek mirovên elmanî. Ew mesela olê danin alîkî. Ji ber vî hawî nerînekê li me dinerin kufar in heta erebê ji vî rengî an jî dûrî ola xwe ketinin. Mamosta Elbaqî divê em ji bîr nekin Kurdê me Êzdî jî hene, Kurdê me Xristiyan jî hene û Kurdê me Elewî jî hene. El cem tune kek Mîrza. Cem hene ji wan li ba we Êzdî zaf in çawa? Êzîdî hene belê. Êzî Kurdê me Êzîdî hene bêguman ew cêrêzênin. Bibûre bes xalek biçûk ez te qut nekim. Em Kurda dibînin Kurd em ti carî olê mijev cida nabin. Netewa me Kurd e ol navbera me û Xwedê de ye. Em ne wek Ereban e ev Elewî û Sunnî û hevdu ew dikin. Bi rastî ev nav Kurda de nîne. Bibûre min dixwest vê xalê bênim ziman. Bijî Kurdistan ez ê gotina te jî tekez bikim. Yani ana di nav xalên em bêjin ENKS û PYD jî xalek gelekî giring heye ku hegerin Şamê divê îro ro laleşa Êzîdiyê me li herêmên Kurdistana Rojava bê avakirin. Ev tiştekî gelekî pîroz e, karibin wê ola xwe biparêzin, wê ola xwe pêk werînin. Ji ber serdema Hafiz el Esed û Beşar el Esed Kurdên Êzîdî nikarîbûn wê ola xwe biparêzin û berdewam bikin. Xalek gelekî giring e. Zanekek Mîrza yani ez karim hinkî vegerim paş. Dema Hafiz el Esed Ehmed Keftaro muftîk danî bû Kurd bû eslê wî Ehmed Keftaro bes ji ber Hafiz el Esed bi xwe jî yani em bêjin mirovekî sekular bû, elmanî bû. Wî dema got tiştek olî çêdibû li cîhanê an jî li hundirê welat Ban Keftaro dikir digot ka nerîna misilmantiyê di vê meselê çi ye. Yanî fêdeyek dikir ji wî miftî bi rengekî em bêjin ji bo berjewendiya niştimanî dikar vê bêje. Lê belê ser dema lawkê wî Beşar Esed Ehmed Hesûn hebû ew miftiyê wê bû. Ew demekê dît got yanî fetwa yê misilmantiyê li dijî berjewendiyên niştimanî nin ev mesela lexû kir. Got nema divê miftiyê Sûrî nemîne û ev mesela olî jî em karin bidin alîkî. Îro re Ehmed Şer wexta vî kesî tîne Usama Rifai wek got hevala Melik got vî kesî gotibû xwîna Kurda û mal û emlakên wan û jinên wan helal li ser va kesên hêzên çekdar yê ku ketin Efrînê. Tişkî gelkî xeter e ku vî kesî bi taybet min dî ku ev kes kir miftiyê Sûrî. Yani bi kêmanî li gor hest û netewên hestên netewa Kurd yani gerek bi meyzan lê bineriyana bigotana ez vî kesî nadeynim. Ez yekî dî Baş e beramber beramber viya reaksiyona Kurda çi bû? Bêguman Kurda qet qebûl nekirin çi ENKS be çi PYD be çi heta xelkê Kurd yani Kurd cemawer hemiya jî ser nîvisan di hundirê medya Kurdî de ku ev însanê hanîkê însanek ne ciyê rêzeyê min bi xwe nîvisan ev ne ciyê rêzeyê ku bibe miftiyê Sûrî digel ku em hegem bê wek misilman em bifikirin bela miftîk hebe bela ne ev be ya di du heger miftî hebe jî çê nabe îro ro tu îro ro ew qa wek ku hevala Kurdistan got tu welatekî ev qa sal tu mesela medeniyetê şaristaniyê tu derbas bûye mesela sekulariyê tu derbas bûye tê vegere paş dema pêxember be 1400 sal li paş û nîk her yekî bêje wela ev helal û ev heram e yani tiştekî gelekî kirêt e bi rastî heta erebên hebûn erebên nav yani em bêjin erebê Sûrî yê ne kesî ne kesê oldar ev mesele ne pejirandin û qebûl nekirin. Belê kek Mirî. Belê gelekî spas. Em ê vî xalî jî wiha derbas bikin. Biçin xalekî giring heye li pêşiya me em biçine wê. Belê serdana Hakan Fidan ya bo Amerîka û encamên wî. Ez bawer dikim eva mijara mijara Melek Xan bû ku serî de behsa Fidan kir, Hakan Fidan kir. Belê Hakan Fidan çû Amerîka. Çima çû Amerîka? Mesela dîsa mesela PYD ya jî mesela Kurda ye bi giştî li Rojavayê Kurdistanê ku em mentalîte û û eqilê Tirka zanin çawa ye ku Kurd li hîvê jî bêjin em li Kurd in gere biçin li wê xirab bikin ya jî nehêlin Kurd li wê bimînin. Li li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê jî Kurd anha biye biye mijara hemî Rojhilata Navîn û ê dinyayê jî û dinya dewletên dinyayê jî em dibînin ku bi piraniya wan li gelên ku Kurd li wê bigihîjin mafê xwe heta Rûsya ku ku heta dawiya ha jî dijatiya Kurda kiribû got Kurd di di wextê xwe de hatin xapandin lê divê anha dewletên derve mafê Kurda qebûl bikin. Lê Tirkiye hê jî di wî mentalîta xwe de û heta jê tê ku ku mesela Kurda lawaz bike heta belkî qe nehêle. Ji bo wî jî bi hemî dera re diçe tê lê zane ku Amerîka jî anha li gor wî hereket nake, tevnagere û taybet İsraîl jî wan tişta qebûl nake. Ji bo van ew kêhayên dawiyê ku İsraîl nehişt Tirkiye li li Şamê li Şamê ku çûbû ew kê balafirgeha Şamê ê Sûriyê çêbike û her wiha bingehê eskerî dayne wê ku ku Tirkiye ji wan xwestibû şer'a jî qebûl kiribû lê İsraîl wî têk bir û ji bo wî jî Hakan Fidan carekî din çû Amerîka û li wê jî bi wê re çi xeber daye ji ez ê ji te bipirsim ka tu çi dibêjî ji bo wî. Rastî Tirkî got xewna de jî destê ji destê werê heta di xewnê xwe de jî nahilê Kurd di xeyala de di xewna de jî Kurd bibin xwedî statoyê xwedî Kurdistanê xwedî yanî bibin xwedî ey tişt bê. Ev xeyalê Tirkan jî bîlê naxwazin hebê. Û di hêzên hegemon de gunha di nexşereya yan bêjin ya Rojhilata Navîn de dixwe ku çê bikin, di vê nexşereyê de dibînin ku Kurd were ciyekî serekey divê Kurd ne weke ne weke berî sed salê ku Îtîfaqiya Sykes-Picot hat çêkirin paşguh bikin. Dîtin ku Kurd divê bibin xwedî statoyek. Rast e çiqas jî ku em bêjin hêzên hegemon xwedî sîstemeke kapîtalîzmê ew û ê Kurda hinekî di meselê kapîtalîzmê de ne li gorî berjewendiyê hevin jî lê di hin tiştane de dibînin Kurd bêhtirî xwe demokrat in, bêhtirî xwe di pin tişta di bir tişta de aktîf in. Hakan Fîdan jî di serdana xwe ya Washingtonê de xal nîqaş kirin bez min çar xalê girîng tê de hebûn. Ji xwe dua xale de tiştekî teqezê ku wê Kurd tê de hebin. Ev tiştekî bê guman wê heye. Dûr de ji Washington xwest ku Enqera hele biborînin Qesedê tefkîk bike ji hev bixîne. Got em dixwazin em naxwazin hêzeke yekî weke Qesedê gonhat Sûriyê de ya. Di Sûriyê de hêza herî bi quwet, herî bi bandor Qesedê ye, ne şer'e. Şer'e ne şer'î ye, ne kes pê pê qebûl kiriye hîn û ne hêzeke wê eskerî heye, tenê hêzê wê çek çete hene komkujiya dikin. Zîdî wê tune. Ji bo wê Qesed ji ber ku hêzeke cê baweriyê, hêzeke xurt e, hêzeke hakimên ha eskerî yên di Sûrî de jê re metirsiyeke. Ji bo wê daxwaziya wê yekemîn bû ji ji Amerîk ji Amerîka em bêjin ji Washington ku werê ji hev cudakirin. Û ya xwesteka wî duyemîn de jî ji bo ew uqûbatê yan cezayên yê ku li ser Tirkî di derbarê kirîna teyarên balafirên F-35 dibêjin. Erê derbarê wa de ji bo rêhilanîn û ya dî jî ji bo meselê inu siyas Sûrî milê siyasî şer'iyen hikûmeta şer'e werê qebûlkirin û ya çara jî xaleke ji bo girêdayî Tirkî ji bo ew ê muarada ew ê ê girêdayî Fethullah Gulan ji bo nû radestî wa bikin berî çend heyvaz bawerim Fethullah Gulan jiyana xwe ji dest da. Ji bo yekê di êk li cem we hebin em dixwazin yê ku hinek jê ê ku girêdayî înqîlabê yê 2016 bûn hin wa radestî me bikin. Bersiva Washington ji ji Hakan Fîdar e. Ji xwe Hakan Fîdar destvala vegeriya em karin wê nabêjin. Ku yek jê Qesedê û hêzek yekem mînê waya ti cudakirin namînê cê baweriyê ye û yek jê got tehaluf tev pê girêdane berîn ha jî min da diyarkirin wê Qesedê bimînê mayînde ye wê bimînê. Em nikarin vêya mesela Qesedê te wê ji bîr bikê. Ya duyemîn ji bo ya F awaya jî got me binerin bi demê re eya balafirên F yê 35 awaya got me binerin bena bala ji ber ku berîn ha Tirkî bi Rûsya re îtîfaq kiribû ser balafirên S 400 ez bawerim ji bo vê yekê niha nema karê wana bidê heya û îtîfaqa werê hilandin û ji bo ya ji bo muaredeyê jî ya ji bo siyaseta qebûlkirina şera yan hikûmeta demkî got ev tişta ye em nema di bala me de ye taybet ji bo piştî ev komkujiyê ku li sahil çêbûne û hîn dewam dikin û pir xal jî me pêr nîqaş kirine yek ji wa jî pêk neanî ji bo yekê ew jî wek bêjê Goê nayê pêk neyê û ji bo radestkirina muaredê êl dijî êl Tirkiyê gul hikûmeta Erdogan ku kesî wilo li cem e tune ye, ev tiştekî wey navxweyî ye, em naxwazin ne mudaxele bikin û ne îşê me yî. Wek dîsa dibêjim dagirtî bi helwestekê çû lê vala vegeriya. Rastî ev xale bûn jî û ji bo ev Tîfor êrîşkirina teyt me got berîn ha jî me diyar kir naxwazin rastî dubare kirin. Bes xalek min ji bîr kiribû dixwazim bêjim ji bo balafire ku Tirkiye dixwest li Tedmurê yan jî milê şerqê Himsê ava bike wê çaxê rastî wextê Îsraîlê xist muwafeqa Amerîka ji bû ji ber ku wê çaxê Tirkiye dixwest wê çaxê xwest hinek Balafirên S 400 yê Rûsî jî pê re derbas kiribûn û evaya jî Amerîka jî rastî veya jî dît ku mesela wê li hemberî wê wê tişkî ne baş bê piranî jî Îsraîl dît xetereke li ser hidûdê wê yên milê ê ku çêkirî çi milê Colan çi Quneytra çi milê Der'a taybet yê li cenûb ê milê Drûziya ji bo yekê Wextê li Tîfor xist Îsraîl heman demê de jî hine ew çekê yê ku li ji Rûsya kirîbû S 400 balafir ew jî hinek tê de hebûn. Ji bo vê yekê dixwazin niha îtîfaq di navbera wê gorî ê ku nivîskarek jî hat danîbû. Ê Tirkî jî danîbûn hinek jê Îsraîlî jî danîbûn. Wê îtîfaq navbera Tirkî û Rûsya çêbê li ser vî tiştî û ji bo balafirên F-35 jî wê dibe ku îtîfaq nû were kirin bes heya ew îtîfaqa Rûsî û Tirkî neyê hilweşandin wê îtîfaqeke nû nikaribe bi Amerîka re çêke. Gelekî spas. Mêvanê me Mêvanê me Kurdistan qey ew kek wî pêwîstiyekî wî çêbiye va ji ew ke çûye. Bibûr mamoste wala ez şahinê min nema tirsim telefonam ew bê şahin digeram bes ez ê berdewam bika heta baş e baş e gelek Ez nêrim telefonam dibêje batarî zeîf bû dema wê kêm bû inşallah min ew bikin dixwesta şahin Baş eger di vî mijarê de cenabê te bixwaze tiştekî bêje. Xwedê ez ê hema gelkî bi kurtayî bala me gelekî berfere şirove kir ez ê bi kurtayî bênim ziman çûna Hakan Fîdan li Amerîka encamê wê ev rêkeftina li Helebê û her du taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiye ev ya yekemîn bû ez dibêjim navbera Amerîka û Tirkî û ev tişt çêbû muqabil ku şer bê seknandin ser bendava Tişrînê yan bê sivikkirin yan bê rawestandin û ev îtîfaqiya li Helebê çêbê û ev teyarên Îsraîl ku tavêjin va ciha yani Îsraîl nahêlê Tirkî gavekî bi berfere yan berjewendiyê xwe Sûriya nû de bi dest pêxê. Bi taybetî ji aliyê Kurdan re em ez dibînim ev garantîke ku Îsraîl daya Kurda yan em vî rengî dibînin nahêlê ku Tirkî berjewendiyê xwe û hîvî û daxwaziyê xwe di Sûriyê de bi dest xwe ve bîne. Ev bû çûna wa û wa jî şert û merc pê re kirin. Şert û mercê wa wê hêdî hêdî zelal jî bibin. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Yani Hakan Fidan elbet tê Şamê diçe Enqerê lo diçe Amerîka diçe gelek derên din de gelek civîna da û her wiha di hemî civîna da jî mesela wî yê mezin ê ku li pêşiye ew ke daxwazê wan ku li Sûriyê Kurd negihîjin tiştekî û her wiha hewlê wan ê ku li Sûriyê davêjin vî dawiya ku birêz Melek jî behs kir ku li balafirgeha ew kê ku Îsraîlê lê da ew ew peymana wan ku girtibûn nav şer'e da ji binî ve rakir ku ez van tişta qebûl nakim û ew jî çû Amerîka got belkî bikaribim ji wê îcazekî bigirim ya jî dengê Îsraîl bidim birîn lê wek birêz Melek Xan dibêje dibêje tiştekî ji wê negirt cê bayî vala hat tu çi dibêjî? Wek ku Melek got rast e, dest vala vegeriya Tirkiya. Bi rastî jî mesela Kurdayê destpêkê, mesela Qesedê, Hesedê, nûka wê rewşa wê çawa bi di Sûriya pêşeroj de, ev gelekî hat danûstendin bi Amerîka re. Lê belê tişt dest nexist ji ber Amerîka dibêjin ev hêzek di riya dewletê navdewletî hatiye avakirin û li dijî DAIŞ şer dike û divê bê hebûna wê divê bimîne. Îro ro mesela Sûriye eger bibe beşek ji leşkerê Sûrî ew mesela navxweyî ye wê çê bibe di pêşerojê de bêhna we divê fireh be. Wekî dijî mesela ka planên Îsraîlê li Sûriye çi nin? Ew nikarin dîrekt bi Îsraîlê danûstendinê bikin ka planê te çi ye da ku em jî planê xwe li Sûriye em bêjin. Dibêjin di riya Amerîka de ka planên Îsraîlê di pêşerojê di Sûriye wê çi be da ku em karibin berbiçav bisînin. Wekî dijî mesela basên Tirkî yê eskerî yanî qaîdeyê eskerî yê ku li hundirê Sûriye wê çêbibin gelo derfet heye an na? Zaten ew qaîda ku çêkirin li hundirê Tedmurê bê reza Amerîka bû ji ber vî hawî Îsraîl bi serbestî çû wê tar û mar kir, rûxand. Her wekî din jî tiştekî gelkî balkêş heye mesela demokratiyetê li hundirê Tirkiye wexta Kemal Oxlo ew serok belediya Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu wexta hatî girtin îro Yekîtiya Ewropa biryarek daye. Dibêjî nema têkiliyê me bi Erdogan re heye heta ku vî kesî bernede, serbest bernede. Demek Fîdan çû, Hakan Fîdan çû İsrail ji bo gel çû Amerîka ji bo gelek em bêjin kêşa. Kêşa Kurda yek destpêkê, kêşa basên wê, kêşa İsrail û kêşa xweyî navxweyî de. Û bêguman Amerîka tiştek nexist destê wî de û got bêjin polî poşman vegeriya Tirkiya. Lê belê dîsa hîn danûstendin hene ji ber dîsa em ê em bivê nevên Tirkiya îro ro dewletek li NATO de ye, giran giraniya wê heye, leşkerê wê henin, Ewropa mihtacî wê ye, bi rengekî ji renga bêguman wê hinek berjewendiyên wê pêk were, lê belê ne hemî berjewendiyên ku wek ew dixwaze. Na îro ro heger tu wê Tirkiya bide li hemberî Îsraîl ji bo Amerîka, na Îsraîl reqem yek e, belkî Tirkiya ne reqem 3 û 4 be, reqem 5 be jî. Di wek dibêjin guhdariya Amerîka ji bo siyaseta derve an jî Rojhilata Navîn. Li vir pirsekî li vir pirsekê ye mamoste. Tu zanî ku ku Tirkiye bi Ehmed Şer'a re mesela eskeriyê de ku perwerda eskeriya Sûriyê girtibû ser xwe Ehmed Şer'a jî viya qebûl kir û Tirkiye jî ji wê ji ber wî serbestî çû xwest li wê balafirgeh çêke nizam bingeha dayne sê çar ciya dê bingeha daniya bingehê eskerî daniya û İsraîl jî viya qebûl nekir. Tu bêjî ku ku wextê ku şer'a viya û Tirkiye viya hatin ew kirin li hev kirin haya Amerîka ya jî haya derê din jê tune bû? Na tune bû. Ji ber vî hawî bi serbestî wek min got İsraîl ew basên Tirkiye hemî wêran kirin. Ji wa weyê yanî ji Tirkiye yanî gerek Tirkiye bike bi rastî jî dibêjin gerek siyaseta wê gelekî kwîr be ne siyasetek wilo ser erd be Mesela wî şer'a îro ro şer'a kesek pê wego bêjin pê bawer nekirî û negotî tu bi rastî serokê dewletekê yê. Heta ereb îro ro jê ciz in yê jê bitirsin û hîn ne yanî ewqa pêwendiyên xurt nakin. Çima? Wexta Amerîka hetana Amerîka îro ro Amerîka tiştek derxist îro îro Amerîka tiştek derxist got ew diplomasiyê got niyê Sûrî dihatin berê serbest bûn ser dema Beşar Esed dihatin Amerîka dihatin New York îro nema karin werin. Ew vîza ya waya serbest ya vekirî ji kesê diplomat re hat qepatkirin. Yani îro heger şer'a yekî diplomat bişîne Amerîka dibe her fîza xwe derxe destpêkê fîzak fîzek yani bi şert û merc derxe heta ku karibe here Amerîka. Demek Amerîka yani ew mesele jî ew ew mesele diplomatîk jî ji destê wî girt. Wexta dewletek bi vî rengî be di nikar peymanên giran bi Tirkiye re girê de. Lê belê Tirkiye wilo ji xwe texmîn kir û bawer kir got çavgirtiyek heye ji aliyê Amerîka û ji Ewropa ez karim bi serbestî tiştê ku şer'a bixwazim û şer'a îro ro lawaz e û di bin destê min de ye û ez karim gelekî alîkar bim pê re wê her tiştî ji min qebûl bike. Ne bi vî rengî ye siyaset ne bi vî rengî ye. Siyaset îro ro berjewendiyên navdewletî dewletên zilhêz hene. Rusya heye, Amerîka heye, Ewropa heye, Sîn heye. Yani divê hemî ber bi çav bistîne gelo karê îro ro xwe bilivîn dewletên Ereb, Siûdiya Erebiya heye. Karê xwe bilivîne bi serbestî di hundirê Sûriye na, tu nikare bi serbestî xwe bilivîne. Divê tu bi nerîna ve her hemî dewletên zilhêz bistîne paş tu karibe derbasî Sûriya bibe. Ji ber îro Sûriye wek me got yani hertim reklamek ser televîzyonê derdikeve Kek Mêrza. Dibe dewleta herî dewlemend alî petrolê û gazê de ji ana û fosfatê de, mada fosfat, gelekî dewlemend e. Hemî dewlet çavê walê ye her yek karibe tiştekî ji xwe qezenc bike. Îro ro Tirkî nikare bi tena xwe destê xwe deyne ser Sûriya. Ji ber vê hemî hemî planê wên beravêtî dibin. Belê. Belê lê tiştekî din jî hebû ê Tirkiye ew S 400 ku ji Rûsya standibû ji ber ku Tirkiye endamê NATO ye nekarî wî bi kar bîne NATO qebûl nekir lê dibe ku di vî demî de xwest wî bifiroşe Sûriyê ku ku Xwedê giravê esmanê Sûriyê biparêze xwest wî S 400 bifiroşe dewleta Sûriyê jî bifiroşe Ehmed Şer'a dikare ew jî be. Ew çi dibêjin derbarê S 300 û S 400 S 400 belê. Û 300 jî heye. Dibêjin ev ev eger bêjin balafir belê. Balafir an sîstemê ew bi xwe nikar jî heta pêk bîne ile bi erêkirina dewleta çêkirî yani Rûsya. Gerek Rûsya garantî bide û tu kar vê meselê bi kar werîn heta kar bi kar werîne. Mesela ne ferotina bo şer'e bo şer'e ne îro nikare çiftakê bike, nikare demançakê bike, her saruxê yê ku heqê milyonê pera kare na na bes wî dixwest bi kar werîne lê belê belkî sîgnalek ji Amerîka çû Rûsya got nehêle Erdogan va jî bi kar werîn di hundirê Sûriya de. Ez bawer im gelekî spas. Siyasî. Belê. Em ji vî xalî jî derbas dibe eger tiştek tune be Na, kerem ke. Ana waye melek melek zîrek melek. Spas dikim. Belê birêz nerîna min de wextê Tirkî xwest qayda xwe ya eskerî ya ya leşkerî bi wê mezinayê bi wê xurtayê ava bike û derketin û ketina wî di heme şewayê di milê Sûrî de çi istixbarê istixbarat di hundirê qesra cumhurî di Sûrî de pir pir rehet hereket dikir. Ji bo ji bo karibe hêdî hêdî nigê xwe li wê dirê bide avakirin. Çima nerîna min de çima zêde pir hereke kir destpêka avakirin wextê Colanî hat ser hikim an bêjin sel û teslîm hat kirin radestkirin. Amerîka rastî ti bertek neda ne erênî ne neyînî xwest tenê temaşevan bê ka bê çi çêdibê. Ti nerî neda. Ji bo vê yekê Tirkî jî pir rehet xwe dît nihat bê demekî Amerîkayê qebûl bike û ti bertek nedayên ez karim niha hêdî hêdî ez tê de hereke bikim ez karibim nigê xwe dûr de mayînde bikim. Ji bo vê yekê û zêde zêde hereke û zêde hereke kir û zêde bi rehetî çû û xwest bi We cê balafirê cê mezin li wê dirê li Tedmurê ava bike jî û çû îda Washingtonê ji piştî got Îsraîl ew cêwana tev bi balafira heme hilweşand. Îsraîl naxwaze ti carî wê nehêle hêza Tirkî di Sûrî de xurt bibe. Metirsiyeke wê di eyamê Esed de ji bo Hizbullah milê Îranê de baskê Îranê dûr de çawa şikand? Wê bihêle baskê Tirkî de jî dûr de nayê avakirin. Dema baskê tu Tirkî di Sûrî de xurt bibe bê avakirin, wê dîsa riyê Exwanayên wê vebê. Û vê vê Îsraîl vê metirsiyê ser xwe qebûl nake. Ti carî piştî ev qat dest xistî û nêta wê hey ma mera Dawûd vekê ji avê bikişîne heya ji cê qine Der'a û Qinêtra û Humis û Dirya Tenef û Dêrezor heya bigihê bû Kemal. Û helal hazir Tirkî were çi bibe tehdiyek tehdîdek metirsiyek li ser him projeya Îsraîl him û him jî di milê hêzeke wilo qaîdeke eskerî wilo were avakirin ne bi Amerîka xweş e û ne bi bi Îsraîl xweş e ku hê ku wextê qaîdeke wilo eskerî mezin di Sûrî de ava bike demekî wextê çi warekî siyasiyan leşkerî çêbê divê destpêkê muwafaqa Tirkî were girtin. Belê. Ev ji bo vê yekê ev jî çênebû û ya ya dawî jî dixwazim bêjim û dixwest qaîde ava bike îtîfaqî bi şer'e re û nizanim çi şer'iyeta hîn kesî şer'iyet û derfet nedayî şer'e heya şer'iyet werê yanî bi şer'iyet bi îtîfaqiyê go go şer'e û Tirkî bê kirin werê kirin. Ji wextê tiştekî hîn tiştekî wî ser erdê tune hîn ti dewletê navxweyî dê Ewropî tam tam şer'iyet û bawerî û qebûlkirina wî hikûmetê ya demkî nehatî kirin. Wê çawa qebûl bi îtîfaqiyayî bê kirin? Îtîfaqî kir kir ew wê îtîfaqî şexsî tê kirin ne îtîfaqî navdewletî tê kirin. Belê gelekî spas ez dibêjim wextê me ma heft deqê me. Mamosta xale pirsiyarek min piçûk heye ez karim ji Kerem ke. Mamosta Melek bikim. Weke me bihîstî şopandina ragihandinê rêzdar Salih Mislim çûye qaîda Encevlîk ya Tirkî hevdîtinek bi muawin yan hevkarê Hakan Fîdan re kiriye. Yani çi zanyarî ev mebesta wê çi bû yan encamê wê çi bûn yê vê hevdîtinê? Rastî zanyarê zêde êm li ser ser wêna tune û tişkî zela jî nehatî ragihandin. Heke birêz Abdulbaqî ew tiştekî bêjê me lê erê ew jî diriya Amerîkayê dîsa ji diriya geroteya Amerîka çû wê derê ji bo Nerîna min de yek jê ji bo ev êrîşên yên ser çi Kobanê bê çi taybet ser bendava Tişrînê bê tê kirin werê rawestandin ji ber ku îtîfaqek di bin garantiya. Amerîka de wextê şer e û General Mazlûm Ebdê îtîfaq çêkiribûn yek ji we îtîfaqa êrîşên li ser erda Sûrî taybet ser Kurda werê sekinandin. Ser vê bû hinek xalê din jî bi rastê û xal hîn nezelalin jî bes dibêjim baweriyek ser ser wê bû û ya dî jî ser vê ez dibêjim yek ji wana jî ew îtîfaqiya Şêx Meqsûd bû. Mebesta min jî her ne her tiştê civîn û hevdîtin çê dibin ser ragihandinê tên yanî zelalkirin. Gelek tişt hene dûrî ragihandinê ne û hêvî dikim di berjewendiya Kurda de bin ev hevdîtin tevayî. Belê. Kek Mîrza dixwazim komentarekê bikim. Bêguman xwişka Kurdistan. Îro ro heta ev peymana di navbera hinek kesê û PYD heta îro ro kesek nizane çi ye. Lê belê hinek kûlo xalin biçûk yek ji xwe re şerove dike lê belê ew in yanî. Ew xalên hege em bêjin detelyert çi çê dibe belav nabin. Ji ber ji bo ragihandinê belav nabin. Ji bo siriyeta wê nehînî yan niya wê ji bo yek kar bi biparêze û dema bê ragihandin wê çaxê dibe eşkere dibe û ew jî ne hemî eşkere dibe. Beşek jî eşkere dibe. Mesela çûna Salih Müslim ji bo Qaîda Incirlîk bêguman ew beriya nemanî ziman Tirkiye gelekî bi tirse ku Îsraîl û Kurd bibin yek bend li dijî berjewendiyên wê. Ew dibêje na ez ê Kurda qebûl bikim bi hebûna wê ji ber Amerîka garantiyê ji min re ku ev Kurd tehdên min nekin û heta dibêjin dikare Tirkiye erêkirin li ser rêveberiya xweser bê kirin bo Herêma Kurdî an jî Rojavayê Kurdistanê. Ez ez vê qebûl dikim lê belê hûn alîkariya hikûmeta şerê bikin bibin beşek jê karibe ew herêmên Kurdî taybetmendiyek wê hebe ji bo Kurda. Wekî dî jî mesela yanî ew ji berjewendiyê xwe hêdî hêdî baştir di hundirê Sûriye biçespîne. Yanî ev mebesta Tirkiyeyê jê ye. Dixwaze îstî wek bi erebî îstîmaletul Kurd yanî Kurda bi alî xwe ve bikişîne çêtir ku Îsraîl Kurda bi alî xwe ve bikişîne. Mebesta hemî Tirkiye ev bû ji vê civînê. Belê. Gelek spas bo her du mêvanê me Melek Xan û Kurdistan Xan. Em gelekî spasê we dikin û ku vî bernameya van nêzîkî du saetê me hûn bi me re bûn û bi şîrovê we û bi zanyariyê we em hêvî dikin ku beşdarê me jî jê sûdê wergirtibin û hinekî gelek tişt di serê wan de jî zelal bibe. Her wiha ji bo mamosta Elbaqî jî gelekî spas ji bo vî bernameyê dîsa û eger hebin gotinê we dawiyê her yekî deqekî. Eger hebin em ê bidin we eger na em derbas bikin. Heye heye ez bawer im gerek. Pêşî spasiya we dikin û bi rastî spasiya mamosta Abdulbaqî û Peyv TV û vê derfeta ku me karîbû gelek pirs hene car cara em pirsa ji xwe dikin bi rastî. Yanî em bûne pirsa ji xwe jî dikin. Yanî gelek tişt me anîn ziman me gelek sûd wergirt ji vê danûstandinê spasiya we dikim. Û hîvî û daxwaziya min û bangewaziya min ew e ku biriya vê bernameyê, biriya vê Peyv TV'yê, vê ragihandinê dengê me bigihê gelê me Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Bi yek dengî, bi yek helwestî, bi yek hestê netewî destê hev bigirin û berê xwe bidin Şamê, hêvî û daxwaziyên me pêk bînin. Bidin xatirê rondikên dayikê şehîda, xwîna şehîda û ez de serê xwe û bejna xwe li ber şehîdê Kurd û Kurdistanê ditewînim û înşallah nêzîk ne dûr wê mizgîniya serxwebûna Kurdistanê bê bi bi otonomiyê dest pê bike yan federaliyê û hêviya me ya me hêvî û nexewne ku Kurdistana mezin bi serperiştiya bi rastî ez ê bêjim Serok û Rêber Barzanî ev hêvî û daxwaziya min e û bê damezrandin û Kurd jî weke her kesî em bêjin em Kurd in Kurdistanî ne Kurdistana me heye û va ala me ye va hêza me ye va em jî netewekin wek her kesî ne li dinyayê windane îdî bes ev 100 sal e em digrîn û em xwînê dirjênin. Gelekî spas bo hemiya û kêmanî hebin me bibûrin. Gelek spas ma nîv deqê me Melek Xan hema gotinê xwe bêje em derbas. Ji bo wê yekê ez zêde du tiştê ku min ê gotiba birêz Kurdistan got ez dubare nakim. Lê dixwazim vêna jî bêjim rastî jî bila baweriyê me bi hêza me hebe baweriyê me bi gavên ku tê kirin hevkirinên yan jî bêjê peymanên ku tê kirin bere timî em ne zêde bi guman bin bere hinek jî em bawer bin. Baweriye me bira hebe. Rast e tiştin hene. Ez ê bigirim mecbûr em ê bigirin. Kurdistan em ê bigirin mala we ava gelek spas em ê bigirin em gelek cara hev bibînin. Spas bo cenabê we spas bo Newroz mamosta Elbaqî û her wiha temaşevanên me heta bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Spas şev baş.